Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin, gelî temaşevana ya ehlen ve sehlen. Ka hevalê Furqan bila were, Furqanê Xelîlî. Ama fermo. Hevalê Furqan muqemele şere şiyan. Neyse gelî temaşevana. İnsanekî go pîsîtiyekê bike ew fi'la ku Allah Teala lanet lê barandiye gotiye lanet li wî kesî ye. Zilam xwe weke pîreka bike, pîrek xwe weke zilama bike. Zilama der tê xwe weke pîreka dike û dibazî bi hemle me û nizam çilo û ya hûn jî hûn behsa wî dikin. Yani weke ku hereketeke normal kiriya bi we benîştê devê we. Bi we qaşikê devê xelkê. Yanî ketî bi we gundem. Yanî behsa wî dikin lê ne bi xerabî behsa wî dikin. Yanî qencî, normal. Weke ku bê bi hereketeke normal e. Heyra ev jî hûn dibine şirîkê wî gunhî ha. Hûn jî hevalî wî ne. Ê ku wilo bike ew jî dibê hevalî wî. Lanetê dibê ku hûn lê bibarênin. Ew û yê ku hej wê hereketa wî dikin, laneta Allah Teala li wa ye. Ew zilamê ku xwe weke pîreka bike û ew pîreka ku xwe weke zilama bike. Ha. Laneta Allah Teala li ser wa ye. Ya û tiştekî ku dewlet jê aciz bê. Hûn karin her tim hûn ji xwe re bikine civat hûn behsa wî tiştî bikin na. Ê çima tiştê ku Allah Teala jê aciz a gotiye lanet lê ye. Va însanê wî re lanetê li wa dibarênim. Çima hûn vê hereketa wî normal dibînin û hûn dayî hûn behsa wî dikin? Ê? Avaka xwe bênim gel. Divê ka behsa ekonomiyê bikim. Ekonomî çima xirab e? A tev bela van fisq û ficûra ye. Bela zinayê ye. Bela faîzê ye. Bela îçkiyê ye. Bela qumarê ye. Bela van qanûnê beşerî ye. Laîqlik û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm. Gava bibe hakim, Îdî wê zina jî serbest bê, îçkî jî serbest bê, qumar jî serbest bê. Zilam karê rehet rehet xwe weke pîreka bike, pîrek xwe weke zilama bike. Ava hûn ê dibînin di va TikToka de dewleta layîqliq ji wa re musade dike. A îdî wê Allah Teala jî va bela bi ser me de bişênê. A te bela wê ya. Ev ê ne tiştek e. Wê Allah Teala hê belayê meztir wê bi ser me de şênê. Wê belane pîs bi ser me de bişênê. Tu dimêzênê di va TikToka de îş û karê millet zilam jina xwe reklam dike difiroşê ya. Zilam, jin û mêr der tên wa dira. Ma illa gereke bibe kerxaneyê bifiroşê. A di va TikToka de jina xwe û direqisênê û dansê dike û dikenin û heneka dikin ser xatirê ku însan di jetona ji wa re bişênin. Û bi her hereketê pîs ji pêr milet ve bi jina xwe re dike û jina xwe reklamê xelkê dike û ne xema wî ye ev deyûzî û bênamûsî û bi milyona însan jî wa taqîb dikin. Ji vê hereketa wan neadizin. Çend roj berê li Stenbolê li Boxazê, Boxaza Stenbolê gemiyek ew vapûra gemiye bêçiya ew tekne mekne Kirê kirin û ev fenomenê TikTokê meşhûrê TikTokê hemû zilam û pîrek çûne wê dirê. Sibê heta êvarî fisq û ficûr û dans û reqs û pîsîtî û bêedebî û zilama xwe weke pîreka kir. Ma êdî wê Allah Teala yê ji me re bihêlê. Wê hê belayê pîs wê bi ser me de bişênê. Ev xela, ev bihabûn, Sebeb bûne ya vê ne tiştek e. Wê xwe teala belana meztir bi ser me de bişênê. Hawre hozan. Seyda merhaba Seyda. Merhaba seçamanım Hüseyin. Tu çawa yê tu baş inşallah. Baş in yani sağ baş. Ser Seyda pirsik miş te ez dixwazim tu bersivayê bidê min. Belê. Seyda ev em hemû Müslüman in teyim dibê la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Dînê me İslam e, dînê me dinkî gelkî xweş e û gelkî hem rehet e û hem xweş e ji ber îmanê û ji ber îslamiyê gelkî Belê. em xweş in lê bes Mêrkê Musulman dibê ez Musulman im dûrî Îslamê lê we got berî niha te behs kir te got ser TikToka û ser ser sosyal medyayê û va tiştê xerab û pîrekê me nî niha jî xortê me nî niha jî hemi zikê xwe derdixin ji derve xwe tazî dikin. Me ew tişt min ji wilo fêm nekir dibê em Musulman in ji xeyrî Musulmantiyê tiştê pîs dikin li ser navê Musulmantiyê û Îslamîtiyê. Erê. Ya vêga dibê em Musliman in bi devkî dibê em Musliman in lê mana ez Musliman im çi ya fehm nakin û şert û şurûtê wê nayên ne cih. Ew dibê qey ema Muslimanetî gote got ez Musliman im temam tu bûyî Musliman. Yanî hinek şertê şertê Muslimanetiyê hene. Musliman yanî teslîm ji emr û fermanê Allah Teala re teslîm Ê ka teslîmiyet teslîmiyet nîne. Ew dibê qey got min bi devê xwe got min got ez musliman im temam ez bûme musliman. Weke niha ez bi devê xwe bêjim ez bûme textor. Ez textor im temam. Got min got textor im ez bûme textor. Ê wilo çênabê? Belê Seyda. Reh saet xweş Seyda tişkî dê ji te pirs bikim. Rehba Xwedêr miriye hazira bêlê bê berî niha bi 50 rojî hema teqrîben du meh çêbû diya me emrê Xwedê kir. Xwedê rehma xwe lêkê Xwedê af. Rehma Xwedê li miriyê te bê û malê malê bavê min kompîle hemil ser navê diya min bû. Bavê min teezî di em çûn teezî me teezî çêkir li vê de ez Nisêbînê niha ser diaxivim ez Nisêbînê min. Teeziyê di gobela em şeş bira nin, gobela hersî bira pîrekê wan neyên nav teezî û xweswa wa gotiye er wan ne helal im û er hersî zarê xwe yên dî jî ne helal im. Ma dê heyata dinyayê de çiqa bê ez ne helal im piştî go çû axîretê piştî go çû axîretê êm ez bê ti carî dê zarokê xwe Nabe ez ne helal im. Her zeman helal dike tişkî wilo ez se pirs bikim bê ma bersiva wê dikarê bê bidê min. Ya wala ana go me neheqî li yekî kiribê heskê xerîb bê heskê dê û bavê min ho bê. Belê. Yanî me neheqî li wa kiribê zilm wa kiribê û me qelbê wa hiştibê ne zirarek dabê wa heqê xwe li me helal nekin helal nabe yanî. Aha bavê min ho jî bê diya min ho jî bê. Yanî însanek zarokek heye ji dê û bavê xwe re neqenca. Zulmê li dê û bavê xwe dike, wê cezayê xwe bibîne. Ew dê û bav heqê xwe lê helal nekin, wala ew dimêne stiwa de. Dimêne stiwa zarwa de. Lê vêya got yanî hê bi saxîtî gotiye bila her sê kurê min, her sê bûkê min newin. Yanî wilo got tu ne mecbûrî biya wê bikî dîsa here yanî. Yani Em çûn seyda. Sare te Tamam yani çıqa bêje jî bila bêje. Yani go go bê newin îdî ez herim tu guneh ji min e nayê kî. Ji min re gotiye newa. Got mesela keyfa wî ji min re nayê gotiye gava ez mirim jî newe ser cenazeyê min newe taziya min û ez rabûm ez çûm. Ez çûm tu guneh ji min re nayê na wala ez herim bi xêr e jî. Na seyda wego saeta te xweş me ti dilê wê nehiştiye te fêm kir û tişkî de zê vê ji te bipirsim û zê xatir ji te bixwazim saeta te xweş. Em şeş biran in û bav jî dibe behrekê. Pekî teezî gava ku xisara wê xisar bi sisiya bê lê gava ku mal û milk bê belakirin bi hefta bê. Ma ev jî edaletî ye? Ya vêga Ew mesrefa ku taziyê ew mesrefa taziyê bê û çilo di nav xwe de hûn hel dikin eleqa me bi wê nîne. Lê mîras qismî li gorî îslamê gava şexsek bimire behra kurê wê veqet behre veqetandiye behra keça behra bav behra bira behra yanî ne gozar û hebî ji xwe behra biraya nîne behra dê û bav Behra mêrik ji jinê re ya jinikê ji mêrik re yanî bê silamê çi gotiye ew e yanî dibê gol wê golê werê be. Me ne tijê da wan mesrefa da taziyê wê çilo kiribê eleqa me bi wê nîna hûn wê çilo di nav xwe de hûn leb werin hûn ê ji xwe re bi şikilekî leb werin lê malê mîrasê bê islamê çi gotiye dibê go wilo wilo werê payê kirin. Saet xweş Seyda mala te hezar carî ava bimîn xweşiyê di Xwedê ji te razî bê emanetê Xwedê be. Ser çava Seyda Xwedê ji te razî. Belê me gelê temaşevanan. Yekî got ku ma çima li Ewropayê bela nayên. Heyra her însanekî Allah Teala her welatekî kengî bela bişênê wê şênê. Yê hineka zû dişênê hineka dereng dişênê. Ma mesela Firavnê Misrê digot ez îlahê we me ez Rabbê we me. Belkî bi sedsala zulm kir. Tiştek nehate serê wî. Deh sala zulm kir tiştek nehate serê wî, 20 sala zulm kir tiştek nehate serê wî, 40 salî zulm kir tiştek nehate serê wî. Ê wa însana digo ê pane va tiştek nayê serê wî, pane va tiştek nayê serê wî, pane va tiştek ev 40 sal bûn zulmê dike digo tiştek nayê serê. 50 salî zulm kir got pane va ya tiştek nehate serê wî. Kurum a 50 sala tiştek nehatiye serê wî. Ne got Allah Teala wî ji bîr kiriya, ne got Allah Teala jê gafil a. Belkî Allah Teala di sala pêncî de nexwestiye bela bişênê. Bû şêst jî ev şêst salî wî ne dîsa zulmê dike tiştek nehatiye serê wî. Ya Allah Teala hê nexwestiye bela bişênê. Allah Teala ew Firewn û ordiya wî û qewmê wî wezîrê wî û saraya wî ehlê sarayê wezîrê wî baqanê wî hemû di behrê de nexeniqandin. Belê. Ev e yanî Allah Teala kengê bela bişênê wê şênê. Ê îdiyê hineka zû dişênê hineka dereng dişênê heta ecelê wa newê wextê wa newê ew newê. Yê zalima Allah Teala muhletê didê wa didê wa didê wa deqene cezayê wa gunhê wa girantir bibe. Îdî Avrupa ji xwe kafir in. Kafir in. Allah Teala. Çend sala xweşî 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 didê wa. Nego Allah Teala wa ji bîr kiriya. Allah Teala wa ji bîr nekiriya. Ha em Müslüman in, navê me Müslüman û me dev ji İslamê berda. Me çû qanûnê Ewropayê layîqlik û demokrasî, komünîzmiya wa me anî. Dîskot û bar û pavyon û pîlaj û homoseksuel û eşcinsellika wa û pîsîtiya wa û zilam û zilam pevre pîsîtî hemû me anî nav xwe de. Allah Teala jî çi kir? Niha cezayê me dama bela bi ser me de dişênê. Her carê welatekî Müslüman e Allah Teala nexweşiyê bi ser de dişênê. Aydî yê Ewropayê bêna ferek aydî Allah Teala wê kengî bişênê. Erê wekî dî bela têne serê wa jî lê ka hê belaya mezin heta Allah Teala îdî bixwazê. Merd bila were. Aa hevalê ya Hevalê Nayif. Belê. Heydî Allah Teala dibêje çi? Dibê innemel mu'minune ikhwetun. Ancak bawermend birayê hev in. Müslüman tenê birayê hev in. Ego yani heqîqî ez ehlê îmanê me ez bawerî me baweriya me bi Allah Teala û pêxemberî û kitaba wî bi roja qiyametê û birayê hev in. Ê kafir bê çê nabê got em bê birayê me ye. Ya em bê kafir ne birayê me ne. Ê dê pana na wala ê kurd bê em ê bê kurd hemû birayê hev in. Ê tirk bê em ê bê tirk hemû birayê hev in welew welew ne mislimanî jî bê ne ji dînê wî jî bê bê piştî got tirk a ez ê bê birayê min a. Ew ê kurd jî dibê piştî got kurd a welew kafir jî bê neyarê îslamê jî bê dibê ez ê bê birayê min a. Ê dî em jî em ê jê re bêjin ey kurdo Tu wî kurdê kafir tu dikê birayê xwe. Tamam. Tu dibêjî bo ku kurda min ne tu ji kafirtiya wî ya. Tamam ser çavan. E ey kurdo. Ê kurdê ku bi te re xayîn bê. Tê wî kê birayê xwe? Na. Ey kurdo. Kurdê ku bi te re xayîn bê. Çima tu wî nakê birayê xwe? Lê kurdê ku kafir bê û neyarê îslamê bê çima tu wî dikê birayê xwe? Ê hevalê Nayîf bi xêr hatî. Xweda ji te razî bê Seyda. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda hûn tev de baş in, bi selametî ne inşallah. Baş in can estavê hemû ne baş bin inşallah. Wala heftiya bihurdî tu hinekî rehetsiz bûyî, tu baş bûyî izna Xwedê ne? Elhamdulillah ne weke berê me lê hêz tam ûlo baş nebûma. Hê jî ez jî ne tam rehet im. Xwedê te şifa bide Seyda tu zanê ev rêya hat bi zor û zehmetiya siqintî hene tu wa dikişêne tu xwe bi însana re herê. Dîsa jî em ê dua kin Xwedê xêra te mezin bike. Xwedê ji te razî be rehma Xwedê lê be. Em zanin li şexsiyeta te gelek heqaret tê kirin ewana ke hewaleyê Xwedê dikin lê belê Allah Teala bela Xwedê wa cezayê wa cehennem ji va kafira re hazir kir. Axleb vayê kafir bela xwe li min din yanî ê kafir ê ji xwe cihê kafira jî cehennemê ya. Û mislimanê me yî nezan ê cahil jî ku gotin motina dibêjin ez bê Allah Teala wa hîdayet kê me ez bê çi nizanin. Rast e tedî dibêjin dibê roj heriyê nayê seyandin. Rast e. Em ê rêya xwe dewam kin. Elhamdulillah Xwedê qencî bi me kiriya, dînê xwe me daye fêmkirin. Îro em meyzênin tu dawa te heqî li keskî nake, tu ji bo Xwedê ji bo ku însan ji zulmê xilas bibin, dinya wa axireta wa xilas bibe, tu şev û roja xwe dike yek feqet hemeq cehil te fêm nakin. Evê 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 ku dengê min diçê wa ber hesan bikin ya û heyra bela xwe ji Mela Abdullah vekirin. Mela Abdullah tu zerarê nadê we. Eger ku kêfa we newê Mela Abdullah nehesênin. Feqet nebe birê min. Belê. Yani Rast e rast e ser. Ney mêze neke, ney mêze neke. Tu qey mecbûrî mêzekî. Ney mêze neke, tu jê ez nakî mêze neke. Belê. Axlebe jî evê ku va heqereta dikin ne tirk in, yanî kurdê me ne ya û em kurd in, em mezlûm in, neheqî li me hatiye kirin, em e nayê ser vê manê ku em neyartiya alimê xwe bikin, em neyartiya dînê xwe bikin. Îro xilasî bi dîn e, bi îslamiyetê ye. Walla wisa, walla wisa, walla îro îslamiyet, îslamiyetê herimandine, dînê me herimandine, me rezîl kirine, em awî çopçiyê Ewropa, îkîde bîrê were ser seyda prîma bike. Çopçî qurê çopçiya. Tu çopçî Na na wilo nebêje, na na em wê gotinê em nabêjin. Tu xulamê seyda bi. Em wê gotinê nabêjin, lê belê heqaretê li Îslamê dikin. Heqaretê li Îslamê dike, heqaretê ne li min dike. Ez xulamê te tu tê li vê derê weaza dikî, weazê xweş dikî. Ê yaw hinkî ker hene, hinkî cahil hene, divên qey tu ji bûna pera tê. Pere ve, pere ve ma tê bêjî Perê çi ya korî ma pera kirî. Ka pere ya divê pere û pera. Ya ji wê ku pere ser min de herikîna, ya ew ê ku xebera dikin, ew ê ku fahşatiyê dikin, ewanê ku reklama zinayê dikin û pîsîtî û fahşatiyê dikin milyona taqîpçiyê wan hene, ha ew pere ji wan re hene bila bila behsa pera ji wan re bikin. Ka pere ji min re? Pere û pera. Yani dawa wa boş e. İca seyda ez xulamê te ez xulamê te wala pir neaqîl te dibe te guherê. Çiqas bi heqî lê bibe weka xêra wî jî ba Xweda mezin dibe bi izna Xwedê. Belê belê inşallah xêra min Allah Teala ji min re dike Kêfa min zaf jî sera tê. Heta dibe kêfa min sera tê. Birayê Azad. Kerem ke. Keremdar be îro ez xelkê Midyadê me ev Mela Abdullah ji gundê Xelîla ye. Bahar ke Mela Abdullah Ez zanim tu derê. Ez xelkê Midyadê me. Erê te aliyê ker boran û ne ez zanim seydayê min. Na Midyadê Midyadê feqet ava 40 salê min ku ez Stenbolê me. He ser çavê min seyda ser çavê min ser. Û ev camêrê Mela Abdullah jî bahorka hat li vê dê me hevdû nas kiriya. Daye ama ji boyî Xwedê em zanin ku ev însanê hat dilşewatê Îslamê ye îmana wî wî dişuxilênê narazê ji boyî xilasbûna însanê dîn Îslamê dibêje lê belê wela cehil fêm nakin weke Seîd Eliyê Findikî dibê nezanin lê belê nizanin ku nezanin. Nezanin nizanin ku nezanin. Wallahi insanên nezan Xwedê Teala wa îslah bike Xwedê Teala me jî îslah bike wallahi xetayê me jî hene û wallahi em jî Amin amin. Pir paylaşmış bikin û xeberên nexweş bêjin û terbiyesizîya bikin. Birayê Azad. Ha Seyda. Me jî îro îro Mela Abdullah Seydayê Elimê em em ê Seydayê xwe bine xwedî. Seydayê me kırmızı çizgi Kalemize, kalemize, nusay binli 47. Katib qurbana Seyda û diya Seyda bibi. Yani dava çi dikî tu? Ajî midyarî me qirkiye dîma. Ajî midyarî me qirkiye dîma. Ajî midyarî qirkiye dîma. Ne heyfa wî, ne heyfa wî memleketî ku tu li wî memleketî. Heyra niha birayê Azad. Belkî seydayê me nihoke me ya. Divê bere evê ku seyda guhdarî dikirin bere dengê me herê waz. Kî seyda re çi bêje ez îadeyê wa dikim. Resulullah dibêje Vallahi ne kî carî seyda ke kî carî seyda ke ê me ez merivkî cahil im ez merivkî nezan im kî carî seyda ke ez ê haşa du tê û jinê wînim ez ê jina wî wînim ê çima seyda ji me re Haber çê ez qebûl nakim ez qebûl nakim Zanê Na na xebera girantir Xebera girantir ya ji ê kafir ra heger kafir xebera me dikin nêyartiya me dikin ji xwe cihê wa ceheneme ye. Em ê wa bi cehenemê tirsên bes e. Cihê kafira ceheneme ye. Ev tehdîd besî wa ye. Bele, Û heger misliman e, misliman e lê cahil e dînê xwe yê nizanê. Û halo ji bo ku em îstiraheta wî xira dikin ya xeber me bera metkiyan bê Allah Teala wî hîdayet bike em ê wilo jê re bêjin. Ana Seyda, min got ez ê Seydayê xwe re tiştekî bêjim. Birayê Azad. Ha. Jûra min nemêzêne, meyzêne berê ev tiştê halo çêbûne ya ma şerefa kê şerefa pêxember aleyhisselatü vesselam mezin e heqaret û îftîrê ku lê kir ji teref xwe diyê ve ji Mekkê derxistin. Ev îsane ku sêva dikin me heqaretê li Mela Abdullah dikin cezayê xwe giran dikin bira. Wala wisa. Ew cezayê cezayê axiretê ku deriyê cehenemê ji wan re be ev ceza besî waye. Xulamê Seyda bin, xulamê Seyda bin. Ji bo kafira, ji bo kafira em dibêjin kî her bijî cehennem. Kafir kî ne? Çiqa kesê ku dînê Îslamê dîn qebûl neke, neyartî û dijminayiyê bi Îslamê re bike, zimandirêjayî, îftîra û bêbextiya dînê Îslamê bike ew kafir e. Qur'anî Kerîm Seyda Ew ya kafira û cê kafira jî cehenneme ya. Ez xulamê te îro gundema îro te dî ewa ez nizan bêm zilam ez nizanim bêm pîrek. Ev mukremîne kukremîne çi ye? Ya navê wî nebêje ha. Laneta Allah Teala li ser wayê wilo ya. Ê ku zilam bê xwe weke pîreka bike û pîrek bê xwe weke zilama bike. Ez ana dawe lê vekim sence ez ê dawê qazanc bikim nekim. Ji bo çi? Psikolojiya me xera kiriye Seyda psikolojiya me xera kiriye. Em diçin malê em neverin em neverin. Go. Azad. Dewleta layıqlıqê Azad. Dewleta layıqlıqê û demokrasiyê jê weke wî re müsaade dike. Yanî tê herê kê şikayetî kê bike. Tu dawê lê vekê jî filan. Newra dewleta layıqlıqê dewleta demokrasiyê ji bayê wilo re müsaade dike. Qeweta xwe ji kê dibînin? Qeweta xwe ji wê dewletê dibînin. Dewlet qanûnen rê daye wa û milet jî hevalê wî ane ne ew tenê. Ya vêga ya tu navê wî şexsî tu dibêjî. Kuro ma ew tenê wilo ya. Ane ku ew milyon taqîbçiyê wî nebane û vîdyoyê wî bi hezara nehatibane begenîkirin ev hereket nedikir. Wate ku roja ewil derket û û kirasekî pîreka li xwe kir, xwe weke pîreka lê kir, hemû kesî lenet neanîbane tif kiribane wî, hingî hal û dewam nedikir. Ê çiqa xwe wilo kir xelkê jê re çepka da, çiqa wilo kir xelkê jê re çepka da. Çiqa heta ewil ewil lêvê xwe boyax kir, Xelk pê keniyan. Ha got wela xelk bi min dikenin. Rabû tişekî dî kir, rabû tişekî dî kir, rabû tişekî dî kir, taliya talî xwe bi hemle kir. Ya wadê got roja ewil. Ya mesela. Guro ya mesela ya ji ku zilam wê çiro bi hemle bê. Yanî xwe kirine rola pîreka de xwe li hemletîkî danî lo. Te fêm kir. Wextê yanî sûnc ne sûncê wî ya, sûncê milet e, milet hevalê wî ye, milet. Medina, ana, wextê ku yekî vîdokek çêkir û bela kir. Heger qenc, heger xirab. Gava min vîdokek qenc min bela kir û xelkê ew vîdoa min e qenc eciband, ez ê qenciyê xwe dewam kim. Ez ê vîdoka jê hê qenctir ênim. Heger min dît kesî neeciband ez ê dev jê qirim. Însanê pîs. Bisekine, bisekine. Ha bisekine, ha bisekine, bisekine, bisekine. Ez xilas kim. Însanekî ku pîsîtîkek kir. Însanekî ku pîsîtîkek kir û xelkê ew pîsîtiya wî li çapka da wê pîsîtiya xwe dewam kê, dewam kê modelê, modelê meztir wê derxê. Weke şirket. Meze şirket, şirketa Samsungê telefonek derxist, heger muşterî jê re derketin wê modelê xwe zêde kir. Got te dît kesekî ew telefon nekirî, îdî telefona nema uretmîş dike ew şirket wê xwe bigire bê wela kes muşteriyê min nîne. Ya muşteriyê wî hebûn. Evî zilamî xwe weke pîreka kir, xwe weke pîreka dengê xwe kir, lêva xwe boyax kir, cilê pîreka li xwe kirin, xwe weke pîreka hereket kir, milet mezin e ew milyon însan ka ni taqîbçiyê wî çend in? Ya milyon însan taqîbçiyê wî nin. Xalê Metin rake, xalê Metin rake, xalê Metin zilamkî xweş e. Wala ney xweş e, ji ku xweş e? Heqareta ku li Îslamê dike. Wala wala qurbana İslamê tê bibe belê rake ama camê rica dike wî rake. Mane ê de baş e de naxwe. Çekî dî hûn dibêjin? Wallah ez çi bêjim Qur'ana me tava İslam bike. Seyda evikî evikî hevalê me evikî gencê me îro nizanin xusra xwe hilnin hinkî qala xusrê bike û nizan şertê İslamiyetê çend e û ez seydayê xwe ra bêjim nizanin li mêj bikin ankî qala va tişta ji te bikin ez ê pir kêfxweş bibûma. Belê. Seyda birayê Dilbirîn wê dê yaz yaz kiribû li halêm pirsî bû. Xwedê jê razî be jê re dibêjim. Birayê Dilbirîn. Xwedê min telefon û mala xwe ji Dilbirîn re şiyandibû nizanim min negera min dixwest pê re bikeme îrtîbatê birayê Dilbirîn. Û wekî dî jî cana dixwazim li te bigerim ez ê belkî tu ne musaîd bî Seyda. Belkî xweşbîra kiriya. Çê dibê Seyda. Va dengê min gelek dengê min diçê inşallah wê derê. Ha dengê te diçê. Ê de baş e Seyda ez dixwazim xatir bo bixwazim. Wa xalê mele. Xwedê te mezin bike û bi xatirê we. Baş yani sabi orada. Kerem kam. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nas kir xalê Seyda. Ana alem tiraz kiri Ali. Erê vê sebeb te şexilîm na? Ha beni beni. Havale qowet beş wala. Kur'an xalê Metin te ranajê xalê Metin ya. Ben azê raş ben azê azê benim azê benim. Xalê Metin bîne xalê Metin bîne. Xalê Seyda. Ew. Xalê Metin bêne camêrkiye ya. Bêne bêne ji bo me bêne xem nakî. Wala xalê Metin insan ki xweş e bîne lo. No no ne ne insanı ki xweş e şku xweş e. Ya bîne ama Kêfa kêfa miletê girtî. Ana insan ki insan Ede ka ka xatirê wa lê wê ew çêbê. Qalabalık bila çênebê. Ya tu ji eqlê te xalê Metin banî van pirsa wî bikirina. Havanê Elî. Ya xalê Seyda. Xeyren min bigere min telefona xwe ji te re şiyand. Tamam çêbû xalê Seyda. Ya ana bê ma tê îşê min ê Almanya çêke em çênakê. Na na inşallah me çêkir. Seyda te herî Almanya Seyda. Ona ma gavê serekî çine gez ma xêlo. Eke wala Almanya ne gû te yelo. Wala muacine Almanya wilo yê xweş bidine te. Selamu aleykum merhaba ji we re. Çavê teliya tu bê min lewlo mena goxtê ku te kê basim çêda. Tu bê Almanya lewlo. Mala Abdullah selamu aleykum. Duriya te kiriye xalê Metin. Ana wa destê bêm Almanya bi Xwedê hîna digotim min yeqîn nedikir. E ya e were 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 ba te. Ma erd erda Allah Teala ya. Erd erda Allah Teala ya. Zan Wala ku mala dê çim Abdullah yani. wala. Ez ê te bigerînim were were cem min. Xalê Metin. Kerem ka. Te psikolojiya malê me xera nekî. Na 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 na. Na wala Bi Kur'anî Kerîm tu vanê psikolojiyan xera nabî. tu vanê Metin nexweşî abi. gera ez bigî qebûl nakim. Kerem ka birayê Metin Elî. abi. Kerem ka. Em ê em ê xalê Seyda bênin inşallah bi xêr û selamet. Ana xalê Metin. Ama ereba min nîne mecbûr tu îna bê pêşiya me ji te herim pêşiya Ez wî. mikremîn ew te qe çûyî ba mikremîn. Ya sebiyê mikremîn bezemî jî Ya te ka behsa wî dibe. nekin ya. Ka behsa wî Na, pîsekî na. nekin bo. Belav ji wana belav ji- xebera xebera Behsa wî pîsekî nekin ya. Ew na me jî ez ê tiştî jor bêjim. Ez jî kêm hemberî tiştê wilo ma wek mukremîn ev na ev ehlaqê însana xera dikin. Mukremîn Erê Kur'anî Kerîm îre nevêrim herim mala xwe. Ez nevêrim herim mala xwe. Jina min divê gerek te doxim bikî. Jina min divê gerek tu zabiya bînî. Kure me me. Ya ka dem ji vê civatê berdin. Ka dem ji vê civatê berdin. Ka tiştekî dî bêjin. Deqayeke mez mezê. Mezê tiştî jor bêjim. Gelek devera ez û me li evde dikin ev du mezê law. Mey. Mey behsê mey. Mey. Evalo delalo însan jê tê TikTokê de yek ala Kurdî dênê pişt xwe û yek ala Tirkî dênê pişt xwe. Vê TikTokê de leyîskê dileyîzin û ji bo pera însana dixapênin fitnê dixin nav însana. Di dinyayê de gunhê mezin jî însan fitnê bixê nav însana. Û însanê ku pera jî kê bişêne ji wara wî şirîkê wa ya. Ê wela gotin cem ya. Rast a ya Mela Abdullah? Rast a eynî wilo ya. Ya her du jî hevalê hebin ha. Weke ku ana her du hevalê hebin. Em hevalê hebin yekî gotiye xwe bike kurd û yekî gotiye xwe bike tirk. Û êdî şerê hevdu dikin tê xeber me bera ji hevdu re dibêjin û êdî taqîbçiyê min wê xebera dê û jinê tirka bikin ew êdî wê jinê kurda bikin û êdî dibê qey Kurdistan ava bû. Ê nasê min ê bê qey min Kurdistan ava kir ew êdî bê qey Tirk ava kir û êdî ha ser pişta wana xwe zengîn dikin û pera distênin. Miletê ehmeq Ya mezê mezê ya Mela Abdullah mezê di dest zengîntiyê jî bir da Ev ne dibê fitne fitne Kurd û Tirk. Erê fitne ya. Dibê fitne. Ev gelekî tişkî pîs e. Yani gelek Aferin Sêrexanê Metîn. Aferin. Gelek deva eh? Min got aferin ji te re, her bijî ji te re. Birayê delal. Gelek deverajê ez û Mel Abdem dikin. Çendê anê xalê Mecî. Xalê Abdullah xalê çendê anê ku min got xalê Metîn. Kerem ka. Bêje kerem ke. Min got mecî na li gelek Min got deverajê. çendê anê tedî seyda ku Wextê ku ev e wala ev e. Ev e. Kaintin. Evna yekî nivîsiya dibê Seyda Metînden. Ya bira ma mece yekî nivîsiya dibê çi dibê Metînden bî ferqin yok Seyda. Ya ma artık. Ya ma Metîno çi kiriya? Min xeber nekiriya pîleka kesî. Min fitna kesî nekiriya. Min dev navêtiya namûsa kesî. Ehlaqê min baş e ka min çi kiriya? Avê wilo boş diştexilin. Mece Seyda. Li gelek Zora wa deverajê dere zora wa. Metin Cevap. zora wa dere. Sevgiliyê wa tune ne vene te nagerin. Qîzik naçin silava nadin wa li zora wa dere. İca ki îro qîzikekî Na na tu çûwa deka ba wa li deka xweşa wa çûwa. ya çi be ka hala Wala azad ne ka Na na. xatê te. pir Ya pîsin. me behsa tişkî diye me behsa tişkî behsa va tişta nekin lo. Mece li gelek deverajê li gelek deverajê ez û Seydam dikin ev aslında em ji hevdû fêm nakin gom ji hevdû fêm bikin. Li gelek deveraj tegaliyê me wekevin. Deverna jê newekevin. Li ku dê newekeve Seyda ez tişkî ji te bêjim. Mece na tu li deverkê tenê tu gelkî xelitî. Ez karim ji te bêjim. Mece na tu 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 meleya İnsan tên vê dê gereka ya û xelitbûna min jî ya. Xelitbûna her kesî ya. Xwedê tenê xelitbûnayê nîna. Bê qisûra lê qisûra her însanî heya. Li ku dê me jî na. Xetayê min jî ya na. Ê te li ku dê xetaka te gelkî gelkî mezin e ez dixwazim wê ji te re bêjim. Me jî na ez xelk dibêje min dibê serxweş. Xelk dibêje min dibê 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 pîs a û dibê halo me jî na li min me jî û li xwe me jî na ferqa me me jî na me. Ez dixwazim vîdeokê te nîşan te bidim. Yani evna tenê evna gelkî gelkî tişkîne başa. Deqagê û ket ku dê ew. Yani gelek deverajî em dikin hevdû. Gelek tiştê te baş in, xweş in, mecê na. Wextê ku em ji hevdû fêm bikin, wî çaxî wê çaç dilbirîn. Aleykum selam. Navê selam Selamu aleykum rahmetullahi berekat. Seydayim çaway? Ali bira çaway? Temaşevan tev de bixêr. Metin Kerem ke te gotî şahîdim. Deqake ez ê birayê dilbirîn çend cara te jî te got Seyda. Evna te jî te gotê min gotibû te min gotibû bêjê da diyayîna min da te gotibû yê de mala te sa ciyarê ava ma Seyda. Merheba Amin ay ser çawa. Mece qederkê de jê berda serê çi qasî min taqîb kir mehkê dim ha negot pişta dîsa dest pê kir diqeherê erê diqeherê em fêm dikin jî ez Seyda fêm dikim wî diqeherênin. Ew jî Hastan çi ser dike çawa. ew jî çi dike diqeherê bersiva wilo dê ema em dixwazin zanê pêxemberê ma sala selam dê çi pêşiya ehlaqê baş û dilbirehm û ya diyem dînê xwe ji insana re bêjin. Mecî ev ne ehlaqê baş a. Te çend cara got jî kerem kin mecîn. Mecîn. û vanê ku mêrê wan hale bê ji xwe bi deyûz in. Ya Mela Abdullah ji xwe te nakim ez nabê tu deyûzî ema laleta Xwedê li te ferê û laleta Xwedê li ser te heta heyata te bê dikê xweş nabê. Subhanallah. Mezê ev ştegalî. Veca ya Seyda. Deqakê birayê dela deqakê deqakê deqakê. Seyda mezê gelek devera dikin ev dû. Ez ê tişt bêjim. Na ka deqakê bera deng cemî newêlo ew deng cem tê kê tê yê got deng cem tê bavêja. Ez ê asêkim deqe. Hevalê Elî. Mezê Seydayê min deqakê ez bêjim. Ana. Deqakê Ya ez Metin. bêjim ez xelas kim ez xelas kim. Dil gorî. Ez xelas kim. Ya ez xelas kim Seydayê min qurbana Seydayê min bişta biştexla. Mezîna. Ez wek ewkê me wek matematîkê matematîkê çözmüş dike ez şifrelî me ez şifre hemika zanim. Mezêna mileş te fêm nake ema ez fêm dikim. Mesela dêyustiyê çi ya? Dêyustî wek dibê baraz. Li cem te vêce tu dibê çi? Tu dibê ez nabêjim însanê ku ne misilman be dibêjim misilman e. Rast e? Deqtakê. Tu dibê çi? Mezê dêyustî çi ya? Dêyustî li cem jinayekî bi jinayekî bikin, bi xwayekî bikin, bi diyayekî bikin yek eleqe û janê wê ne. Dêyustî eva de ka kufra ji vê meztir heye? Kerem kam. Hayra vêga dizanî. Seydayim. Ez Şahid şekir şekir niha berî hemû tiştî metîn em Seydayê bê mêvanê me a jî û tişt divê em hay jê hebin. Seyda got wî camêrê Elî birayê Elî vîza te çêkir te hatî vê derê divê em telefonê Kuro çima xuya nakim? Xuya dike xuya dike Seyda te divê te heftîkê bibê mêvanê min jî. Em ê te li va qedere gerên ez û Metîn. Devera ku tu bixwazî. Erê Seyda bikene ji xwe re bikene. Tê wela ev der xweş in. Seyda Kuro dengê min tê welo. Dengê te tê tê Metîn keko Seyda xwe demê kêfxweş min ew kekê Elî. Ka zê derkem ber dîsra jî bi deqakê. Ka here dîsa were here dîsa were. Ya tu xuya dike tu xuya dike neçelo tu xuya dike. Dengê wî lê divegere Seyda dengê dengê wî lê divegere. Seyda hediye jê re çûn îdî sekinî. Hediye jê re diçin wilo weşana wî kamera wî sekinî. Mezena ka ka hê nehatî ez bê gotinê ez bêjim. Ya dibê çima te gotiye deyûs. Ya heyra Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ew zilamê ku jina wî bêedebîna bêheyayîna bike heskê ya mezin heskê bêedebiyanî zinayê bike û mêrik ne xema wî bê ji xwe de deyûziya mezin a. Yan jî heskê jina wî a li heneka bike û bikenê weke ku niha tê di va TikToka de em dibînin jinê xelkê têne di va TikToka de heta ew jina xwe têne canî yayînê û xelk jina wî dibînin û tiqtiqê kenê waya û heneka dikin ji aş û bajara diştexilin û mêrik xelkê zilamê xerîb jina wî dibînin wa mînî etek û felan û mêvana ya. Yanî bê rehesiz nabê. Yanî bi minî etek jina wî derdikeve derve. A heta vê derê li derve ya vekiriye singê wê û zilam dibînin heta dibê wala tu zehf xweşik î. Wilo mesajê dinivîsê dibê çok güzelsin û wa mesaja dibînê û pê a di zinabê re hesis nabê. Ya va ev zilam jî deyûz a. Seyda me çi bigira di xebera karim bêjim. Seyda em ha îro tiştekî hal haya. Niha mesela Hazretî Muhammed Seyda ew çima bi me girana. Ya ev gotin çima bi me girana. Seyda. Seyda. Qurbana Seydayê xwe bi dil birîn deqa gizê tişkî dî Seyda ra bêjim. Mezêna em mecbûr xeltê hevdû ji hevdû bêjin. Ê min jî bêjim bira mezêna Xwedê Teala bê qisûra însan hemû jî qisûra we heye ber her kes vê zanibê. Xeletbûna min jî ber Seyda ji min bêjê û ez ya wî bêjim û ya însana me ji war bêjin deqena bikevin rêya rast da. Seydayê mezêna ya di dûa jî kê mezên ha dîsa tewlo kir. Wextê ku însanik ha ştexilî wî nabêja neştexila. Li qarşê te bê biştexila. Got te avê tiştexilî, tu tiştexilê ew însan nikarê biştexilê, tu wî însanî dîn dikê. Yanî ev tadeyî ya, tu wî aciz dikê ne baş e, Xwedê Teala negotiye însan aciz bikin. Yanî wextê însan li hember a niha te însan avêt, got te avêt neştexila. Ya de got ştexilî, ha ez halo tê biştexilê. Tê biştexilê ew ê biştexilê. Yanî ev heqsizîya seydayê min însan tên cem te ji bo çi? Tu meleya. Ji bo ku derdê xwe ji te re bêjin, deqakê ji bo ku derdê xwe ji te re bêjin, tu bi derdê wan nameyzînî, bê ma însan çi dibêjin. Derdê wextê ku însan biştexilin tu li însana bihisê, ev însanê rehet bin, tê wa kêfxweş bikê. Em wextê ku tu însana nehsê tu wana bavêjê, tu pey wan re biştexilê, tu wa aciz dikê. Xwedê Teala gotiya çi? Zanê, zanê, însana. Xwedê Teala gotiya. Mezê deqakê. Xwedê Teala gotiya çi? Gotiya tu çi bê Bi heqê însan ne wa cem o. Yanî ev heqê însan ne ne pere tenê. Na na ev gotin ne wê ne wê. Deqekê. Ne gotiye tu çi werê bi heqê însan ne wa cem in. Gotinek wilo nîne lo. Xelkê ji xwe re çêkiriya. Tamam neheqiyê li xelkê neke. Tamam ez xelas Neheq lê ava ku yek pîsîtiyê bike. Yek pîsîtiyê bike ez pîsîtiya wî bêjim ev ne neheqiyê kî. Na bêja. Yani yek pîsîtiyê bike. Ew ne neheqiyê kî. Seydayê me got ez jî kê xelitbûnê bikim bêja. Tu mecbûr nem bêjim ez jî bêjim. Mecra gelek deveran dikin ev dû. Ema tu dibêje pêxemberê me gotiya. Însanê ku pîrekeya porvekirî wê nizamçina deyûzin. Pêxem ev ehlaqê pîs e, ehlaqê pîs pêxember nikare bê pêxember. Xelas, noxta. Bi ehlaqê pîs pêxember nikare bê pêxember. Deqekê ez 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 kem di xebera bêjim. Ulan ne ehlaqê pîs e lo. Seydayê ez kem di xebera bêjim. Deyûz dema nafa deyûzî pîs e. Seydayê îro ta tiştekî halo heya ez seydayê xwe bêjim îro te seyda tu ji me re tu ji însanan re tu örnekî tu ji însanan re tu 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 însanekî örnekî însan alem te dihsên zarok te dihsên pîrek te dihsên cehil te dihsên însanê ku însanê ku cehil derkene însanê ku ji dinyayê fêm nekir te dihsên îro dixwazin ji te ilmkî bigirin ji te tiştê baş bigirin tiştê me hemika xelet e tu jî seydayê meşa em zanin ku tu jî ne sedî sedî ez jî ne sedî sed ji xeyna pêxembera ew jî Xwedê Teala çî kir seyda îro tiştekî halo heya îro kelîmen jê hena belkî ne layîqê te bin çunkî ji ber ku ez karim bêjim Metîn karê bêjê îro gerek te ez ê xilas kim seyda bibûr ez ê xilas kim deqekê ez ê tiştî bêjim te yani têne yani ev kelîme ne layîqê devê min e. Na na seyda ez ê deqekê ez ê bêjim te seyda ez ê ayetekê ser bêjim seyda Bro ma xebereke pîs ez dibêjim. Na kase birazî xwe bes seyda seyda min. Ez ê bêjî bêjim ez ê bêjî bêjim xilas. Metîn deqekê bako. Na na seyda xwe ez nekir bêna xwe fera kir bêna xwe fera kir. Bêna xwe fera ka halo seyda mezî ez ê ayetekê ji te re bêjim seyda ayeta ayeta sureta Nîsa suresî 23 yanî gotinê Xwedê Teala ji xwe em nikarin ser bixin yanî dibêjê dibê ew ew mumîn ew mumîn ew pîrekê bi namûslî go go kî îftirayê bêbextiyê bixê sukra wa da Xwedê Teala ser we cihê dinyayê lanetê tênê ser kesê go lanet werê serê ji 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 li rehma Xwedê Teala dûr dikevê seyda îro pîrekin hebin îro em bêjne wanakê em bi welat te tehalo kirê tî îftirayê bixê sukra wanakê de ev gelkî gunah ya li gorî Qur'anê ev nakê ne tiştekî baş seydayê na seyda em nikarin bê welat deyûzin seyda ez nabê te gotiya Ez na na ez nabê te gotiye Seyda ez bê mesela îro her pîreke got Seyda her pîreke got mesela pîreke got yani milê çengê vekirî be em bêjin em bê deyûz da mana deyûz kelîmeke ne baş e Seyda. Ne gotiya ew pîrek deyûz e ya û ji min fêm nake. Na na. Pêxember wilo nabêje Seyda. Ez bêjim ez bêjim Seydayê min dibê dibê pîreka got porvekirî bê Mêrê wê na deyîza. Deve ca ji kalkê te bigire heta bi çûçkê te di nav aîla te de yeka porvekirî hebê xeber tê ji bikara. Ez ê vê jî bêjim dizê ez ê vê jî bêjim dizê xilas kim ez birak ro Seyda biburim şahada bi şekir sekina em rica dikin ev kesê di vir de çend car şima weşana me tîn jî mezên ti xebera û bêîhtîramiya bi dêya û jinika û xwişka nekin. Niha dayîk Ji me hemû re pîroz in, taca ser serê me re, te'ba go, keda go me re dîtina, em heta 100 salî dî jî behsa wa dayîka bikin, em nikarin keda wan nakê bidin. Ew yanî ji xeyna vê cewser re bir re ê go dayîkê wan nakê vêce rehmet kiribin nexasim bi wan nakê gelkî têşê. Em rica dikin ev kesê vê derê xeber û sihêf bere ji devê me derkevin. Nekine nekine seyda jî, nekine metîn jî, nekine kesekî jî va mesela xebera terk in. Kerem ke metîn bira kerem ke. Mece keremdar be kêlîka dî yekî dihat ew ne azad bêje êdî ye bêqe êdî bû. Mece evê wilo ez halo bêjim. Bi ehlaqê xwe pîs însana ji misilmantiyê dûr dixin. Mece bi zimankî xweş însan gereka însana dawetî misilmantiyê bike ne bi zimanê pîs. Rast rast rast. Bas mece na ev însanê wilo dijminê misilmantiyê na û dijminê misilmana. Hûn ê bê çawa ez halo bêjim. Ne azad ew êdî ev bêqe êdî bû got. Dayna mel Evdila da Behsa dîn dikir û behsa nizam çi kir û nizam çi kir û pişta got te xeber kirin pîrekê însana di vê dê de. Mela Evda jî ke got na na na. Kuro min xeber pîrekê kesî nekirine ya ez xebera pîrekê kesî nakim ya. Ne behsa devkê. Ne behsa devkê seyda ne behsa devkê. Seydayê min behsa ez bêjim. Ne behsa devkê ne behsa devkê. Ew însanê ne azad ew ê dî. Ew ê dî me jî behsa dîn dikir, xweşik diştexilî. Pişta xeber kirin pîreka însana, te gotê te got xebera neka, te got xebera neka aferim qenca. Ew însanê Seyda super e ji vî alî ve. Erê behsa dînê misilmantiyê dikin û behsa misilman dikin pişta xeberê dikin. Ev dijminê misilmanan e. Gereka bi zimankî xweş însana bêne ser misilmantiyê, ne bi zimanê pîs, bi zimanê xweş. Te fêm kir ya Seydayê me? Me jî û ev însanê ku mesela pê xebera dikin pêxemberê me û pîrekê me û dibê ser bêje de hal û hal dikin û ev însanê ku zilmê dikin çima behsa van nakin Seydayê me? Çima behsa van nakin Seydayê me? Hayna vega belê. Ana vanê kafir. Em ez ji wa re ez mecbûr im bê kafir. Lewra Allah Teala navê wa daniye kafir. Seyda Feyzullah dixwaze tu wî bigirê kamera şiyande Seyda Feyzullah. Ka Seydayê Feyzullah bigira. A kamera şiyandiye ka dibên bigira. Seydayê Feyzullah ser çavan wana dike ku. Însanê kafir guajê re bêjim ev kafir e, ev ne heqaret e û ev ne çêr in, ev ne xeber in. Lê ewanê kafir radibin xeberê pîs dibêjin. Metin deqekî bêje Seyda Çilî, Metin deqekî gudar ka. Gava min ji kafira re min got hûn kafir in, bila ew jî bêna wele tu kafir î. Gava min ji kafira re min got cihê we cehneme ye, bila bêna wele cihê te cehneme ye. Gava min ji kafira re min got dînê we dînekî batil a, bila ew jî bêna wele dînê te îslamê batil a, ser çava. Ya ez dibê hûn kafir in, hûn ê hene cehenemê, hûn heqaretê û bêbextiyê li îslamê dikin, hûn henek û tinazê xwe pêxemberê îslamê dikin, hûn zalim in, hûn ê hene cehenemê, ew radibin li xeberê pîs dibêjin. Seydayê Feyzullah bigire Seydayê Feyzullah. Amê Abdullah. Seydayê me deqakê deqakê ê tu jî ke ê tu wilo dibêje ya tu wilo dibêje. Kuram ne xeber in, ev ne xeber in, ev ne xeber in. Seyda! Ez xebera nakim. Feyzla Seydayê Feyzla bigira. Bigire kamerayê Seyda. Lêviya te ya. Negirt. Na te negirtiye lêviya te ya. Lokman Musa merhaba bira. Ola kafir ez jwana nabê bira. Ya nebe kafir nebe kafir Seyda ştexaliya xwe degiş. E kuro Allah Teala ya çima nebe kafir? Allah Teala nabê wadaniye kafir. Ma nexwaz bê Müslüman. Aş kafirara bê Müslüman. Bixêr hatî. Selam aleykum. Seyda bixêr hatî. Seyda Bixêr hatî Seyda. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ser çawa. İnşallah hûn baş herin di selametin. Seyda tu xêr tu nexweş tu naxwîn Seyda Mela Abdullah. Ê ez baş im wala kêf kêfa min e. Seyda ez î nexweş bûm ev heftî ke min ez î nexweş im. Selametî Bahsa dehat kirinê. Serçametî ji xwe tim mîna tûp maşallah ew na nexweş nakevin. Ê ê min na na ê me zû zû nexweş nakim. Ew tiştê sağlıqlî dixwe pîvaza dixwe Seyda xwe dixwe her dike û pîvazê erdê dixwe gehê erdê dixwe. Ez ê ji we- ez îro ji we re behsa du mijara bikim. Misade we hebe çend Belê Seyda defa a pêşeng. kerem ka wala baş e. Kerem ka ser çava. Mijara yekem Li vê sosyal medya civakî dê jin, xwişk, em bivên namûsa xelkê tê gotine, heşa hizûra cemaetê behsa nizam çê jina xelkê, nizam çê diya xelkê, xwişka xelkê tê kirinê. Ew însanê ku çêr û pêçariya dike. Seydayê min ji xwe ji bîr neke. Vêca divê sosyal medya madem ku hûn vana dibînin mezina dibê çi dibê dibê însanê mêr wî bikujin ema heqê wî winda nekin. Rast e? Mezina li vê sosyal medya vê ku xebera dikin hûn dibînin. Çima ev tiştê ku li dijî wana min kiriye hûn nabînin? Baş baş kekî Metî baş. Ew kesê ku ew kesê ku li vê sosyal medya civakê behsa nizam çiyê xwişk, dê, jin, keçê xelkê dike, Bi qasî mîsqala zerre, şeref, namûs, heyset, miruwet, mirovatiya wan tune ye. Ya her kes bizanibe. A du da, a du da ew kesê ku wan destek dikin, xwişk û birayê ku wan însan dest dikin, bi hezara xelk di, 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 wan dişopîne li ba wan in. Eye bi qasî mîsqala zerret, eye bi qasî mîsqala zerret însaniyetî li cem we heye, nevin hevalê wan ji hevaltiya wan derkeve. Dema xaniyê me re dîwarê wê şûşe bi kevira navê dîwarê xelkê. Dê diya her kesî li cem me muqedes e, jina her kesî li cem me muqedes e, xwişka her kesî li cem me muqedes e. Tu xalê tu ewekî me tune em ji nû dê û jinê xelkê re xebera bidin. Dê me însanê ku dê û jinê xelkê divê ji misqalekê em bivê par ji mirovatiyê negirtî. Ez dixwazim viya bibêjim, eger hûn di wan dişopînin wan derhal şa xwe derx îro min dê hinek vîdeo belav kir û dê û jinê me li evla û nizam kê digotin. Ala kulî hal eva ne tiştekî mirovî ne tiştekî însanî Metîn te got ez dijê wan kar dikim mala te eva Metîn. Xala Duda xala Duda rexne kir Mela Abdullah xala Duda rexne kir Mela Abdullah sê Mela Abdullah. Na divê jî em bizanibin kî dikeve cinetê kî nakeve cinetê, kî qerar dide. Xwedê qerar dide ya Hezretî Pêxember qerar dide. Xwedê qerar dide. Belê Allah Teala qerarê dide. Ya kî kî qerar dide? Xwedê qerar dide ya Pêxember qerar dide? Xwedê qerar Gava em bibêjin Xwedê qerar dide ku Xwedê qerar dide. Wê çaxê mafê Pêxember aleyhî selatu weselam tune bê filan kes nakeve cennetê. Wê çaxê bi ser navê Pêxember hinek hedis hatî çêkirinê Ed deyûsu la yedxulul cenne deyûs nakeve cennetê ew hedîsa ew wî zayîf e yanî seneda wî zayîf e ne hedîseka sehîh e. Ji ber ku Pêxember nikare bê filan kes kev cennetê nakeve cennetê. Xwedê Teala di Quranê de çarçoveyek kifş kirî, divê kî cenetî kî cehennemê Xwedê di wir de behs dike çarçoveyek kifş kirî. Em li gora Xwedê hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam li gora wî ew ê bi li gora wan ayeta bi temam. Hedîseke hey divê Pêxember aleyhissalatu vesselam gotî sê însan nakev cenetê. Mudmînul xemr ê ku araqê çê dikin. Aqil walidên ê ku dilê dê bavê xwe şikelandê û deyûs. Avana dê pêxember gotê nakev cenetê. Bes hedîs ev hey metnek erebê lê lê divê hûn bizan sêda ev hedîs hanê zeîf in. Çimkî kî dikev cenetê kî nekev cenetê kî ji xwe tara tev xwe tara qerar didin ew. Ana Mana ku ev hedîs isnada wê zeyîf a. Mana wê ne bo virra yanî mewzûa pêxember negotiya. Wekî dî gava pêxember bê laneta Allah Teala li ser va kesa ye ser xwe ve nabêjê dîsa Allah Teala jê re dibêjê mana ku naçê cenetê yanî ku ehlê îmanê bê ew ê Piştî ku cezayê xwe bûrand, ew ebedî di cehenemê de namêne, ew ê dîsa herê cenetê. Lê kafir bê, ha ew ebedul ebed naçe cenetê. Hezretî Ayşe dibêje, Hezretî Ayşe dê dibê, Ğedebuhu li ğedebil Kur'an ve ridahu ridal Kur'an. Dibê xedeba pêxember, hêrsa pêxember hêrsa Kur'anê bû. Riza pêxember riza Kur'anê bû. Kur'an ji kê hêrs keta? Em bibê pêxember ji wî hêrs diket. Xwedê ji çi xwî bikira pêxember jî xwî dikir. Bala xwe bidê wê çaxê gava riza Xwedê, riza pêxember, riza Xwedê Quranê be, xezeba pêxember a Quranê be, wê çaxê pêxember tişt li zidê Quranê negotî. Di Quranê de nabêje aqul walideyn û mudmînul xemr û filan nakev cennetê. Tiştî wer nabê di Quranê de. Te fêm kir. Di vir de hedîs ser navê pêxember gava tê çêkir di vir zeîf e, gava zeîf e bi pê emel nekî çêtir e. A duta a dinina tiştê sêde mele ebla divêje. Ne ku serê min evla şaş be, hinek şaşî wê ê mijê ne ê me gişt heye. Lê tiştekî din ê di nav mileta seyda do yekî ba me jî behs kir. Kelîma kufrê li cem me em bibêjin kelîma li hinek herêmê Kurdistanê pir kelîmekî giran e. Gava em dê filan kes kafir e tu ji min re bê ez zan tu çi dibê tu ji min re bê ez melekê re bê ema tu ji însanê ji rêzê re bibêje her wekî te dê, jin, mêr, mal, eyal te xeber dabe. Xelk xelk wer dizanin. Ji ber ku seyda seydayê te seydê pêşa me wek me ji xelkê re îslamiye negotê kafir tê çi manayê. Di eslê xwe de seyda me evra tim behs dikin lê milet naxwaze hîn bibin. Seyda tim dibêje kafir ne mana wê heqaret e. Kafir û misliman du heb nasnamê sosyolojî ne ya du heb kimlikê sosyolojî ne. Ya tu misliman ya tu zidê wî yê. Di vir de tiştekî tune. A milletê me Metin, Metin milletê me, Metin, Metin ser milletê me, Metin sebir kin, milletê me. Bro kafir, hele bila biqedênê. Deqakê, îştexariya nexweş nexweşa, kafirtî nexweşa û ya ku hûn dibêjinê wana porvekirî mêrê wa deyûs in ew jî nexweşa xeberê xweş bikin. Ehlaqê baş Xwazê Bilal Xwazê Bilal xweşa warit Xwazê Bilal neçê kafir kesê ne Müslüman bê kafir e navê wî ew ha tu navekî nîna Kafirtî kaf ez mana kafirtiyê ji bêjim kafirtî Bro tu nizanê tu li gorî xwe dibêjê mana kafirtî li gorî İslamê li gorî İslamê mana kafirtî ez dibêjim min ne tu ji mana te ya Seyda kafirtî çiya kafirtî insan farkiyê dixê nav însan got insan farkiyê bixê nav însan ne tişkî baş a yek çav Bro însanê dibêje Metin, ya Metin, hêdî Seydayê me deqakê Seydayê me le Feyzullah Metin. Seydayê me le Feyzullah behsa behsa Mezê bê mele çi gotiya min çi gotiya ev şexaliya got bê tişkî baş a ya dêwîstî dêwîstî tişkî baş a me le Feyzullah ez te dipirsim Bala xwe bide Metin, Metin. Bila xwe Sebir nekê kin. deyûz dam nebê deyûza Na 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 ez Bila qebûl xwe nekê nakim. kafir dam nebê kafira Mez mezê. Deyûz, deyûz ew kesê ku xîreta wan tune. Erebî de deyûz ew kesê ku xîreta wan tune. Ha dikeve nakeve xîreta Xwedê zane. Deyûz kesê ku bêxîret e. Deqakê ez bêjim, deqakê ez bêjim mezê seyday mezê seyday min bihisin mezîna. Ez dibêjim çi ehlaqê baş, dil bi rehm, ev rêya pêxemberê me ev a. Însanê ku bê kafir, bêje însana û bê deyûz. Ew ehlaqî ne baş e û xelas. No, no, no. Deqakê, deqakê, deqakê xelas kim. Dê bise xelas kim. Dêyustî çi ya? Dêyustî mana wê na ji wer bêjim. Ez wek matematîkê me, însan nizane ma ez qen zanim. Gol cem te, bi jina te bikin, bi pîr keça te bikin, bi bi diya te bikin, got eleqê xwe ji wan nebe. Dêyustî ev e, ev jî xeberka pîs e. Însan tên cem we ji bo çi? Ji bo ku bielmin tişkî û rêkê baş şanî wa bidin, ehlaqê we baş bê, ema ev na însan tên, însan aciz bin bê dê û mela Evde jî çi dike? Raciyê însana nahêle ku biştexilê, wa tavêje ku pey wa re diştexilê. Ez na yanî em dixwazin ku însan li hemberî wa bin biştexilin. Mesela êdî ez ez Seydayê Feyzul ez ê çi ji te bêjim? Ew na mele ye, tu mele ye newro û ez metîne ma dibê dibê serxweş û dibê dibê pîs e û dibê zinakar e mezê ştexaliyayî mezê ştexaliyan mezê bihesab bihesab. Mala Abdullah deng ba te tê dengê baş te tê. Ya mala Abdullah ez xor te nakim navê te dê yûzî ama naleta xwedê li te ferê naleta xwedê li ser te ya heta heyata. Mezê metîna Metîna nabêje min lanet heq mezina ka min lanet wida min lanet heq nekiriye tu lanetê li min dibarênê min lanet heq nekiriya Deqage insana min lanet heq nekiriye tu lanetê li min dibarênê. İnsana ji ke dêyustî heq nekiriya tu dibêje dêyusin Ya Ya wala insanê ku pîreka wî xwe mutazî bê û bi minî erkek bê derkeve û mêrê wê neqma wî bê dêyuza. Metin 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 qurbana te Metin tu seyda go hûn tiştexilin maşallah wek ev tom jerî heye ew hebûn vê cedana pey hevdu mişk û pisîk vê seyda biçikî vê laxa kebir seydayê Feyzullah got nêxwe xilas kê dîsa kerem hûn xeber bidin 700 insan Mehdi Hüseyinê Metin Ibrahim Metin İbrahim mezê 700 insan Mehdi Hüseyinê ez van tiştekî jî Tamam ez ez tiştî bêjim deqakê. Çima çi şol vêda çima hûn naçin camiyê Ya wekir ku însan mezê camî heme Kuro bê gotinê bes bêje ya tu de zilamekî aqilmend û matematîkê çê bikim. Kuro em diçine camiyê jî wezîfa camiyê jî heye û em li vê dirê waza dikin. Ma me li vê dê me li bilûrê xistiya. Ma em li vê dirê em dayê bela dikin. Em li vê dê îslamê dibêjin. Çima win çima win et vir de ne çima me nat vir de bin. Ya win pîsîtiya xwe dikin, win reqsa xwe dikin, win govenda xwe dikin, win zinaya xwe dikin, win hemû tiştê xwe dikin. Çima em ne win îslamê li vê dê nebêjin. Temam Seyda deqagê deqagê cihê te kudra tu meleya tu naçê camiyê got tu neçê camiyê însanê çima her camiyê here camiyê deqaya Ro çima camiyê Ne çû camiyê kes nehat. Çima camiyê çi? Wezîfa camiyê li mêje xilas. Çima kes neçê camiyê bi şev biro tê toxê ne mela Feyzullah tê cihê camiyê. Ka bek Seydayê Feyzullah çi bide Seydayê Feyzullah xeber bide Seydayê Feyzullah ji ker di deqa dorê bide Seydayê Feyzullah. Gava Metî qise kir gava qismê Metîn heye Metîn çi mera çi mera hêk li kevir xist çi mera Metîn re got te firqa wî tune ya te tu hêkê li kevir xist xwe fayda ya xwe kerim Metîn Metîn godarî kir Metîn godarî kir Metîn godarî kir. Ez ê ez ê kin lêxim kin. Wextê got Ya tu hebe te qise dikir çi kin lêxi çi rast dê Na, gel li rast dê Na çap na ez ê te kin lêxim mezê mezê ez nav şêxa da û nav seyîda da ez mezin bûma ez hefte salî bûm wextê got televizyon derketin şêxa û mela û heciya ê wek wek got herama guna çi û got ya herama guna çi şêwe tê de ya. Kuro ma sed carî cewaba vê daye tu naxwazê fêm bike ya ma sed carî cewaba vê daye. Ya ji Metî bike bala xwe bide. Bala xwe bide sebir kir. Kuro Seydayê bê Almanya wê bê Almanya dil birî ez ê bi erebê re jimê ha Seydayê bê Almanya. Na ya tu te bê cihê tehlikelî. Na wala zey bikerin Xwedê zey bim nav bexça wana zey bim devera xweş. Seyda bi hiç Metî nebe bêre negere û tehlikelî Seydayê Feyzullah kerem Na ka. na bi Xwedê bi Xwedê nîna ez ê çi xweşikê mezê zey bişênim wellahî bille jê zaf super lê mezênim we qirala. Mesela kafirtiyê û musulmantiyê me pir carek behs kirî têde me li ebla ji pir behs kirî. Eger hûn sosyolojiya miletekî bizanibin Kurd û Tirk, Kurd Ereb, Kurd Faris, Faris Ereb çend du nasnamey du kimlik e. Musulmantî û kafirtî wer du kimlik in. Kimlika sosyolojiya naskirina miletekî. Gava tu çû gava tu çû ber hiqûqê, gava tu çû ber hiqûqê, hiqûq te dipirse tu musulman î yan tu kafir e. Gava tu musulman bi hiqûqa te cihê ye, Gava tu ne musulman bi tu kafir bi hiqûqa te cihê ye. Ji mesele hiqûqê de jî nasname koç bibe. Ha bal me te bise me na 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 bise na na bise bise bise. Welatê me, welatê me xeber Welatê me kafirî ji bo xebera bikartînin. Welatê me ji bo heqaretê bikartînin. Wey kafirê kafir, wey zindîqê zindîq, wey nizam çi, ez we kafirtî cem e. Em bi Kurdîtî hereket nakin, em li gora İslamê hereket dikin. Na na. Godarê ke em li gora İslamê hereket dikin, ne li gora Kurdîtî. İslam mana wê divê ya tu Müslüman ya tu kafir e. Gava tu ne Müslüman be, kim bibe te kafir e. Tamam. Metin. Mela Feyzullah. Mesela wextê ku însan bê kafir, ev nayek ferqiyet xê nav însana. Dînê wî, irqê, mezheba, kîtaba çi bê, belê zîdî bê, ermenî bê, yahûdî bê, suryanî bê, misilman bê. Xwedayê me hemika yek a û em hemû cem Xwedê yek in. Kafirtî çi kîlo nîn a. Kuro, Lê însanê em hemû cem Xwedê ne yek in, ji wan yek in lo. Deqayek ez xelas kim. Metin. Deqayek ya ez xelas kim. Tu bê ser qise dikî ya. Godarî ke. Ya xelas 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 xelas. Godarî ke tu bê Tu ne Xwedayê te nefsa te, nefsa te îlahê te. Metin nefsa te îlahê te ye. Ê me Xwedê îlahê me ye. Tu li gora nefsa xwe qise dikî, li gora Xwedê qise dikî. Metin. Ferqa me û te ew tu Nefs û şeytanê te îlahê te ye. Nefs û şeytanê te îlahê te. Hîna Xweda îlah qebûl nekirî. Hele ewil here Xweda îlah qebûl kir ew qise dike. Tu tu berede qise Nayê fêm kirin, nayê fêm kirin ha. Saniyekê, saniyekê, Metin rica dikim saniyekê, deqek İbrahim, deqek İbrahim. Ne nayê fêm kirin. Bila bêje, bila bila Metin bêje, bila bêje, bila bêje. Ya Metin me xwe bira qise dilo. Ya mejêna. Ez dibêjim çi? Ez dibêjim Êzîdî be, Ermenî be, Yahûdî be, Suryanî be, Misilman be. Xwedayê me hemika yek e, em hemû cem Xwedê yek in. Gelek em ferqiyê nexin nav hevdû. Ehlaqê baş û dilbirahm rêya pêxembera û ez halo bêjim însanê ku ferqiyê bixe nav însana û fitnê bixe nav însana kafirê mezin ew a. De fêm kin bê ma kafirê mezin kî ya. We fêm kir? De kerem kin. Tamam. Bala xwe bidê. Xwedê Teala ferq kirî navbera însana. Xwedê Teala însan Dengê te tê, dengê te tê. Xwedê Teala însan kirî sê beş. Ger însan e. Xwedê Teala însan kirî sê beş. Em jî li gora xwe te re qise dikin. Metîn li gora nefsa xwe qise dike. Xwedayê Metîn nefsa Metîn e. Xweda Allah ne Xwedayê Metîn e, ne îlahê Metîn. Îlahê Metîn nefsa wî. Ew divê ew li gora nefsa xwe qise dike. Li gora kitêba Yani Xwedê Teala. Allah ji xwe re nekiriye îlah, nekiriye Xuda. Na wî Allah ji xwe re nekiriye îlah. Nefsa wî îlahê wî ye. Te fêm kir? Ew jî wek muhafizekar hin muhafizekar e. Xwedê Teala behsa sê cure însan e. Xwedê Teala em însan kirine sê beş. Mu'min, kafir û munafiq. Ji xwe li dinyayê ji Adem aleyhisselam heta roja îro het ê ku li însana hukum dike ev her sîkê beşan in. Yan tu mu'min î teslîmê kitêba Xwedê bîye, yan tu kafir î tu zidî wî derdikevî, yan jî tu munafiq î bi deve xwe mu'min î bi dil bi qelbê xwe ne mu'min î. Te fêm kir. Gava Xwedê Teala ev dabeş çêkiribe, ev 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 însan ji hev qetandibe, em jî dikar wa bikin. Metîn divê Xwedayê me yek. Mesela em dibêjin Misliman divê gava xwarinê xwar bê Bismîllah bi navê Xwedê Teala. Yek derdikeve dibêjî Êzîdî jî divê bi navê Xwedê. Ma çima bira yek nebe? Ne yek e. Çima ne yek e? Lewra gava em Kurdên Misliman em divê Xwedê ew Xwedayê ku Xwedê di Quran de behs kirî Allah em wî qest dikin. Ew xwedayê ku Êzîdî dibê xwedê, ew xwedayê wan ka çi mana wî ye? Xwedayê wan ew e. Xwedayê ku ew pê bawer in, pêxember neşandî, meleket neşandî, kitêba wî tune ye û ez ji te re bê cinet û cehenema wî tune ye. Wê şexê ew xwedayê ku Êzîdî pê bawer e, ne ew Allahê ku Quran behs dike. Ew xwedayê ku Kurdê Musulman pê ber e, pê bawer e û Allahê ku Quran behs dike. Demek ka gava me got Bismîllah me pezik şercê kir xwar, yekî Êzîdî bî bi navê Xwedê tê me heman xweda nin e. Yanî Êzîdî jî fehm were ew bike eynî mîna me. Mesela bê Xwedê pêxember şandî, kitêb şandî, nizam çi şandî, tamam em bi ser qebûl bikin. Lê Xwedayê wan tişkî nexwaz, neşandî. Ji ber wê Allahê ku em behs dikin, Xwedayê ku Êzîdî yekê din behs dikin ne yek in. Ji ber wê divê em li gora Quranê tevbigerin. Milet dibêje, ji me re dibêje, hûn ji wan li gora Îslamiyetê tevnagerin. Ê gava em gora Îslamiyetê tevdigerin, divê ne em gere li gora hewa û hewesa dilê wan behsa Îslamê bikin. Ev tiştekî şaş û xelet e. Gava divê Musulman ne li gora nefsa xwe, divê Musulman li gora Quranê tevbigerin. Nabe em ji çarçeva Quranê derbikevin. Gava em ji çarçeva Quranê derbikevin, wê şaxê Em li gora hewa û hewesa dilê xwe derdikevin. Serok Xweda dibêje, Welew teqewwele aleyna ba'del eqawil leexezna minhu bilyemin leqeta'na minhu'l wetin Pêxembera dibêje, Eyer pê Xwedê Teala. Heye pêxemberê Muhammed aleyhissalatu vesselam em bê li gora heva û hewesa dilê xwe hinek gotina ser me çê bikin. Em ê bi alî rastê pê bigirin, em ê damarê qelbê biqetînin. Çawa em dikarin ravise xwe em em bi ravise xwe devrê Quranê qise bikin. Bala xwe bidê. Gelê însanê vê dera, însanê ku mîna Metîn nexwaze bawer ki bira bawer nekin. Miletê me dibêje bi navê Îslamê me dixapînin. Çima hûn tê xapandinê? Sebeb çi ku xelk we bi navê Îslamê dixapîn nayê xapandinê? Êdê filan alimê em xapandin, filan cemaetê em xapandin, filan mele em xapandin, filan partiyê em xapandin. Çima hûn tê xapandinê? Ji ber ku Xwedê Teala di Quranê de dibêje, We mîne nasî, qismek însana hene. Yeqûlu amenna bîllahi we bil yewmil axirî we ma hum bîmumînîn. Hinek însanan divê me bi Xwedê û roja axiretê bawer anatê lê ne mumin in. Îro gelek însan derdikev televîzyona muhazerata li unîversîte li vê sosyal medya civakî. Divê em bi Xwedê û pêxember bawer in bi Quranê bawer in. Ne wisa ye? Lê Xwedê Teala divê wan îman nanî. Çima nanî? Yuxadi'ûne Allah we yuxadi'ûne Allah wellezîne amenû ayet çi dibêje? Yuxadi'ûne Allah wellezîne amenû. Yuxadi'ûne Allah wellezîne amenû. Yuxadi'ûne Allah wellezîne amenû ve ma yexde'ûn bi enfusehum. Evê wan divê divê ewana ew kesê ku divê me bi Xwedê û pêxember îman anatê roja qiyametê me îman anatê ew ji wan wetirê ew dikarin Xwedê û mumina bixapînin. Lê naxapînin ji bo nefsa ji nefsa xwe pê ve we ew nizan. Ê li ber da para xwe bidê gava yekê ku bibêjim filan kes me bi navê Xwedê dixapînin divê tu ne ew muminê Xwedê tu behs dikin. Xwedê Teala divê kesê we kesek hûn nikare Xwedê û mumina bixapînin ne wisa ye. Wê şixê tu ne mumin e. Wê şixê ew musulmanê ku Xwedê behs dike tu ne tu çima tê xapandinê. Eger tu were xapandinê wê şixê tu ne mumin e. Divê însan mumin be. Hay ji dînê xwe be. Dîn ne dînê mele ne dînê mele evle ne dînê min e. Dîn dînê her kesî ye. Kitêb kitêba her kesî ye. Her kes dînê xwe hîn bibirxe kes bi navê dîn nexapîne. Eger îro yek bi navê dîn we dixapîne wê şixê problem di te de ne di wî de ye. Xwedê Teala dibêje wela yexurennekum billahil xerûr. Bira kes bi navê Xwedê we nexapîne. Demek hinek hene rast bi dîn bi kar tîne. Dîn di emilîne ji bo menfaeta xwe bi kar tîne. Gava tu muminekî baş tu nayê xapandinê. Çima mele evra nayê xapandinê û çima ez nayê xapandinê? Çima Kurdê Misliman nayê xapandinê? Çima ê din tê xapandinê? Yanî Kurdê em bê vê ilmê wan ê erebî ne. Çima tê xapandinê? Deme ayeta Sûre Beqere ayeta 89 divê em giştikî Ayeta 89 divê em ser xwe tetbîq bikin. Eger yek me bixapîne bi navê din wî şexê em ne mumin in. Xwedê Teala divê kesekî nikare mumin re bixapîne. Gava tê xapandin demeka ne mumin e. Seyda îro îro tiştek heye Seyda me îro te Xwedayê ma êgo ard û azman dinya daye Xwedê Teala ji xwe yeka ev gotin nayê serê şirk jî ji Xwedê re çê nabê ev nakeya di duaya lê hema Seyda halo heye îro ez ê ser xwe bêjim te heqê min nîna ez însanekî bixme kafir ez jî ez însanekî bixme heşay hezira deyûs û bênamûs ez bê belkî Seyda ev gotin ne tiştekî rast be çunkî ez nizanim ew kes çi ye yanî gelo İnkar dike inkar nake seydayem halo ew kes inkar dike inkar belki ew kes belki ew kes bi rastî ji Xwedê bawer dike û ayetê Xwedê inkar nake ez bêjim ez bê kafir ne tiştekî xelat e seydayem halo feyzla. Ya wana bi devê xwe eşkere eşkere dibê ez ne musliman im. Însanekî ku bê ez ne musliman im. Însanekî ku henekê xwe bi Quranê bike welo musliman jî bê ji dîn derdikeve dikare jê re bê kafir. Seyda halo heye ew kesê got tu dengê Yekê dir bîn, bara xwe bide, bara xwe bide. Em nikarin dîn li gora Kurdên sosyalîst û êzîdî û ne Müslüman û filan partî filan partî em bi girtopano bikin. Kafirtî tespîtekî ye. Tespît e. Ez gava min got ez bi pêxembera bi Mûsa bawer nakim. Ez temamê Quranê bawer dikim, bi Muhammed jî bawer dikim, ez bi Mûsa baweriya min tune ye. Ava tu dikare bê tu dikare bê Feyzullah kafir e. Eva tespîtekî ye. Lê tu nikare bê Feyzullah munafiq e. Em ji xetiya vê munafiq e. Bala xwe bide keko, bala xwe bide. Munafiqtî, ewliyatî, şehîd, karê Xwedê. Newê filan kes tedî ser şehîd e. Bê înşallah dereca şehîd de. Înşallah filan kes weliyê Xwedê te husn û zan. Lê gava te got falan kes munafiq e, tu xwe dikî şûna Xwedê Teala, lewra munafiqî qelbî ye, ewliyatî qelbî ye, şehîdbûtikî qelbî ye. La ya'lemullaha innallaha ya'lemu ma fî sudûr. Bi tenê Xwedê Teala tiştê di qelba de dizane. Lê kafirtî tespîtekî ke ku tu dikaribî filan kes bî kafir. Tu pir problemekî tune yî. Yani ya Müslümanê ew düşman em nikar nebê kafir e. Eğer mesela ez bivê ez ser xwe bibêjim. Min got ez İsa aleyhisselam xwe ser nago ez bim kafir. Mela evla ji kar tu ji kar ji me re bibêjim. Ama tu nikar bê ana henekê xwe Kur'anê kim. Ya heta na ez Müslümanim. Ha nazê henekê xwe Kur'anê kim. Gava min henekê xwe Kur'anê kir ji vir û pê da ez bûme kafir tu tu karê ji min re bê kafir. Û tu mecbûrî bêjî. Ez ê na henekê xwe Kur'anê kim. Ez ê na henekê xwe bilmêjê kim. Ava bû çi ez bûme kafir. Seyda niha Seydayê Fazlı niha mesela ez halo dibêjim difikirim mezina edê mesela ew kesê go îro ez ê be îro mesela dûrî min îro min înkar kir yanî hem vê jî bêjin pêşîga mana kafir nego yanî yekî zilimdar serê însana jê dikê malê însana dixwe ber kes xelet fêm nekê mana kafir kesê go tiştekî dînekî înkar bike ya dest bo temaş a dest bo temaşevanê me fêm kir kafir hene belkî zulm kesî jî nekin yani ama kafir mana ka yani îro seyda mesela seyda mesela ez ê bêjim bi şahadê şekir sekir Dilbirîn, dilbirîn, dilbirîn. Gelekî kafir hene ji Müslüman ana pir bi edalettir. Tamam? Gelekî kafir hene ji hinek Müslümana pir bi edalettir. Heq, huquq ceman hey. Lê ne Müslüman in. Yani gaye ne ku dinê tune, Xristiyan, Yahudi, çik dinê. Ji Müslümana pir bi edalettir. Gate go kafir nayê manewî Em bibê wele Müslümanê zalim ji wan baştir. Müslümanê zalim ya zulm zulm kafir kuf kaf, kafir zulmê bikin zulm ez jî zulmê bikim zulm. Rojekê li Bursayê li Tirkiyê min yekê qise kir me behsa zulma Şaron kir min me behsa zulma Ropo kir. Got çawa tu dikî yek yek Müslümanê yek yek kafir ya zulm zulm gava Ehmed zulmê bike Cîciyê gava George zulmê bike xirab e. Çi firqa wan heye? Ez têm te dikujim. Ha ha George tu kuş, ha min tu kuş. Erê. Di wê zulmê de yek. Ne wisa ye? Ha, di wê zulmê de yek. Zulm de yek yani gava em divê Müslüman ya ew Müslümanê Xwedê zane ez mel'abla bila bi hev nakim. Mel'abla bigota min ez li gel bûm. Mel'abla tim behsa Müslüman dikim bi Xwedê ev Müslümanê welatê me an hene. Pirê wan kafira xirabtir. Erê ez vir de Gava dibê Musliman Seyda niyeta min Seyda gava dibê Musliman niyeta min pê ne dewleta yani ez ma Musliman hesêb nak yani Muslimaniya heqîqî yani go mümin bê niyeta min pê ewa Muslimanê weke te Xelk işte wer fehm nak xelk dibê qey go te go Ew dibê qey go go Musliman dibê qey na ev dewlet dewlet Musliman a Ez behsa wa dikim, na ez behsa wa nakim ew ew ne Musliman in kî. Layî qiliq in. Sanê Seyda mesela îro em îro mesela hadîs jî hene hadîs dibêje divê kî divê kî bakê ez muslîm gotiye divê kî bakê yekî dî bê bê kafirî ya jî ey kafir divê ew xeber divê Go ew kes ne te tespît nekir bê go kafira ew xeber li yekî divegerê. Vêca Seyda îro mesela bera bera kesekî Ê me tespît kirî ha. Ê me em tespît dikin bi laboratuvarê. Ez ez ne behs Seyda Seyda em ez halo ez bêjim mesela îro Xwedê Teala dan Qur'an de jî gotiya gotiya Hezretî Muhammed neçe ser tibayî kesî evê go muşrik bê got te tespît nekir bê ser nimêj neka. Tiştekî halo ama ez bê ev gotina deyû Seydayim Pêxember negotiye, pêxember xebera nake, alem xeber dikire de jî xeber nedikirin. Ez ev ne tiştekî baş e. Çunkî Seyda halo Seyda gelek jê Seyda gelek jê têne ser xwe îro Misliman hene pîrekê wa Seyda porê wa vekirîna û navê çi keçê wa porê wa vekirîna îro ev heme wê xebera de têne ser xwe. Seydayê Feyzla ev nake Seydayê Feyzla ev ne tiştekî xelet e belkî îro mesela xwe hem bi ji Xwedê bawer dike ama şermayê nadeyînê ma ne gotiye Mesela bi wê deyûziyê nabê kafir. Ne mesela kafir diye ama deyûzî jî ne baş e. Ma pêxember wilo nabêje Seyda pêxember wilo nabêje. Tamam ez ez ê mana wê bêjim. E nabê deyûz. Ew ê got Pîreka wî rot û tazî bê derkeve, pê re hesiz nabe, pê aciz nabe ne xema wî ya. Ew ya wê cezayê xwe bibûrêne, ew ya bêhna cenetê nake, heta cezayê xwe nebûrêne naçe cenetê. A zê wilo bêjim. Hedîs ev a, ew ê ku ser namûsa xwe naxeyde. Yanî ne lazim e îlla zina pê re were kirin. Pîreka wî rot û tazî minî etek ya minî etek. Paqê wê li derve, singê wê li derve ne û tiq tiqê kenê wê bi zilaman e û zilam pê re dikenina û bi zilaman re dikenê. Ne lazim e illa zinayê pevre bikin. Û ev zilam qet rehesiz nabe got wê civatê de pîreka wî mînî eteka û zilam li paqê jina wî dimêzênin û ne xema wî ya. Ha ev. Na mesela bala xwe bide. Jinekî jine Tabi jinekî em bibêjin jinekî serê vekirî be an jî jinekî paqê vekirî be nayê manayê bênamûs e. Ez ji te re bibêjim heram ewana guna yani jina serê vekirî guna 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 qezenc dike paqê vekirî guna qezenc dike dibe sebebê guna dibe sebebê fitnê. Deyûz got ew ê mêze dike ew kesê ku jin û Eqrebayî pîsiyê dike lê xîret dê çêna pîsiyê dike. Ne ku sêde bi mana tazîbûnê ye, ew ê ku pîsiyê dike, zinayê dike, fuhûşê dike, ev mêr jê pir muhîm nine. Ava eddeyûs ji we re tê gotinê. Mesela gelekî jin henin em bibêjin pir temîz in lê em bê gunekar in. Yan bi mesela namûsa temîz in. Lê gunekar in. Çi me serê xwe vekin, porê xwe vekin, paqê wan der, milê wan der. Paşê midî demekî dûr ra ji van însanana em bi çi kirine tobe kirine. Û gelek însan henin sêda bi serê bavê min û te gelek însan henin em bi serê wan girtî dostê wan heye. Jin jî mêr jî. Erê sêna rast a. Yani hem em nikar bê wele ê serê vekî deyûs ê ku serê wan girtî deyûs nin. Ew jî yani kesê ku pîsiyê dike kesê ku pîsiyê dike û bizanibe. Pîsiyê dike ya li cem heye min xwe nedîtî dê gere ew neke em bibêjim. Divê hinek însan hene serê wan girtin sade fuhûşê dikin û serê wan jî nixamtî. Û her kes dizane mehela wan. Heta heta xwesiya wan gotî bûkê min vî karî dike pere qezenc dike û serê wan jî girtî mîna jinê normal. Ê welatê me ne. Ew ya bi dizî dike êdî xwe digire ê nê hinek hene ê ma êdî pîreka ku vekirî mê minî ya tek bê ê ne 20 tamam welew zinayê zinaya mezin neke jî ê ê ê ji zinaya biçûk re xwe misade dike. Qena ew pîreka ku zinayê dike heger heftiyê rojekê heyvê rojekê zinayê bike ê lê kes 24 saeta Paqê wê nabîne, ê ji wî guneyê xwe dûr dike. A ev pîreka dî welew zinayê neke, 24 saeta xelk bedena wê hemîkî dibînin. Tamam êdî zina gunehekî ji wê hê meztir a. Tamam rast êdî zinaya mezin gunehê herî mezin a. Bala xwe bide gelê beşdaran. Tu carî henekê xwe xelkê nekin. Bala xwe bide. Jinekî rê derketibe, xortekî rê derketibe, keçekî, lawekî, mêrekî ji rê derketibe. Cîranê we, hevalê we, dostê we xelkê xerîb e. Nevê qîza filan kesê we rostî ye. Nevê qîza filan kesê qehpe ye. Navê kurê filan kesê we sîwehtir behsa wan neke. Ji rê derketin, heram kirin, tiştekî çî, tişteka ew e, tişteka nexweşîkî manewî ye. Tu divê li wan xwedî derkev, destê xwe ser wan re bigire, wan qezenc bike ku ji wî gunê biverin. Tu sibê heta nêvarê nek benîş, nek devê xwe nejû, nevê filan kes jina filan kesê qîza filan kesê qehpeyê em ê bêroz, bênamûs in. Van kelîma jî ne layiqê me layê. Ez çima viya dibêjim, ê me gişta misilmanê her kesî ye. Xwedê zani sibê tê serê we. Tu henekê xwe kê bike, bala xwe bide. Qîza filankesê serî vekirî, pantol lê minî etek lê çîqê paqê û der Xwedê zane tu wî sibê hedê behsê ku Xwedê tîne serê meriva. Sibê lay te werde, sibê keça te werde, sibê bûka te werde, sibê torna te werdibe. Ebeden yekê ku ji rê derket hûn pê henekê xwe neke, hûn behsa bi xirabî jî behs neke, hûn tim lê xwedî derke mixateb veke Rebê Alemî bizivirîne. An na men neqe duqe gotinê erebî heye kî li derê xelkê li derê tê xistinê tê serê me re gişta. Îro me li Ebla li me sedem îro sedem me li Ebla li Xelîle divê qey dunya ji Xelîle pêk tê. Na sivê zarê te çêdibe, tornê te çêdibe, bûkê te çêdibe. Em bibêjin yanî zarê te dizewce tu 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 binir kontrol te ser gelek tişta tu seyda. Belê. Ez dibêjim ez karma ayetekê bêjim seyda ayetekê got misada me seyda Xwedê Teala di Hucurat suresî de numara Hucurat suresî numara 11 Hucurat suresî 11 dê bere ti qewm henekê xwe bi qewm bi qewmekê dî topluluk qedî nekê bere ti pîrek jî ti jinik jî. Lê bere ti jinik jî henekê xwe bi jinike dî nekê û ti leqabê pîs navê pîs li hevdû nekin. Ti bêbextiya nexne şikira hevde çê dibe ku ew kesê dî jê dî çêtir bin. Yanî di vir de em nikarin tiştekî bixine şikira hinka da û em ne tiştekî rast e ne tiştekî dirust e. Bere porayê vekirî bê bere porayê nakê girtî bê. Xwedê Teala Nîsa suresî de gotiye kesekî ku bêbextiyê ya zînayê bixê şikira hinka dî de ew nakê lanet tê ser wî nakê bê. Çi Seyda Feyzullah îro ez bê gotin jî hena min gote Melayê Abdullah jî min got Seyda te te örnek ji insan re xeberin jî hena pêxemberê me negotiya. Ev gerek yek tişê helo yek bi rastî newênê ser ziman. Pêxember ji xwe wilo xebera nake lê bêje tî jî tênê ser ziman zarok te dimeyzên, jinik te dimeyzên, gênc te dimeyzên, xort te dimeyzên xelet tê fêmkirin. Çend cara çend ew gotine wilo hat min cem ev Seyda rica kir bi rastî. Mesela deyûs jî min got vê mesela kelîme deyûs pêxember negotiye. Çê dibe belkî ne sahîh bê ne pêxember tişkî wilo çunkî nabêje ti xeber pêxember nakin. Tiş xeber dihat nawa ji wan dikirin Seydayê Fecda. Vêca ez hem xwedî min gozê bênakê bêjim Seyda belkî kereng be min dora te ji testan bibûre belkî mêvana dî ji werin ez ê dorê dima wan nakê ji zê dakevim ka heta mala Abdullah werê. Seyda ew ew ya ew ayeta Hucurat suresi 11 tu ênakê de de zikra te de ye Seyda di bîra te de ye. يا أيها الذين آمنوا ولا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكون خير منه آية مصاد بيجي. Belê belê awa. Divê her Müslümanekî Sûrî Hucurat li pêşe çavê xwe li dîwar xwe lewhekî û tercümayê Tirkî Kurdî çê ku sal rabû lê mêze bikin. Divê li xelkê heqareta neke, xeybê neke, henekê xwe neke, siza neke, kêr û pêşariya neke û her wisa şi neke, her wisa em bibêjin here Quranê Kerîm veke. Û her wisa çawa neke, û her wisa xeybeta xelkê neke. Dengê baş cem Seyda tê ji ber ku şibakayî vekiriye. Mêvanê me hat ez ê vek paşê ez diwerim tam ez ana da dikim. Baş Seyda ser çayên baş. Seydayê mala abla tişwî ku dê ya me tîn jî çunza me çima me tîn çûkê gadî Acizê dakevim hevano biragno kêmasî kema xetana me hebê biburin. Navê çi vekî me tiştin derê me bêhemdî pekî bin virda virda. Har xwe Teala Nîsa suresî 23 de jî dibêjê. Divê divê ew pîreka ku namûs bê yek rabê bêbextiyê bixê sukrayê nakê da ew nakê Xwedê Teala ser wan nakê lanetê tênê ezab tê serê yanî Xwedê Teala ti carî nabêjê nabê her bêje însanekî nabê bêje bêjê filan kes ceheneme ye ya jî filan kes halo ye ev ne ji heqê me însan e ez ê ser xwe bêjim ne ji heqê min e ez îro bêjima filan kes bêvan kes heqê cihê te ceheneme ye ya jî tu ne tiştekî ya jî tu pîs î tu bênamûs î tu deyîz î eşayê hazir a tiştê halo gerek ev nakê ez ser xwe bêjim em heme jî Em hemû jî em nakê ne layîqê ne nexasim nama Kurda de yanî nama Kurda de îro Xwedê Teala Xwedê Teala em hemû dane dinyayê Xwedê Teala erd û ezman dane dinyayê Xwedê Teala evqa heywanat evqa şînayî evqa dinya em zanin çi ya kesê ku wê riya ne baş bimeşêne ji xwe ew nakê ji xwe ew nakê Xwedê Teala Xwedê Teala jî qebûl nake û gerek em însan jî qebûl nekin îro mesela örnekê me da mîsalekê îro cê me xwişkê me hemika hana ser va weşana ser va TikToka bi rastî xeberna çep û ne baş dibêjine hevdû Yani suncê wa dayika çi ye, suncê wa xwişka çi ye, suncê wa wa însana çi ye. Belkî hin jî hebin bêwanekê rehmet kiribin. Rehma Xwedê li wa be wê ku diya jî mirin. Belkî jî hin jî hebin hesreta wa bê ku diya xwe bîn, xwişkê xwe nedîtibin. Vêca ev em rica dikin hevano ev kesê halo bibûrin ez ez xeber dim ku dayayîn vala nemêne heta seyda were. Ez ez nikarim me bigirim ayayîn nexwe. Min mêvan di rê de hene ez zanim wala seydayê Feyzullah jî di rê de ye. Ez nikarim bi gunahmî bi bêca Xwedê Teala Reza Hezretî Muhammed dibê çi dibêje yanî dibê dibêje dibê berî go dibê berî go hûn îxtiyar bin ên ha werê berî go hûn îxtiyar bin qedrê ciwanbûna xwe zanibin berî go hûn îxtiyar bin. Berî ku her bêje îro însanek îxtiyar emrê wî bêjne bavê xwe a jî bêjne bavê xwe emrê wî 70 80 sal ya jê re bêje bê çiqa ciwanbûn çiqa xortbûn xweş bû. Berî ku îxtiyar bin qedrê ciwanbûnê zanibin. Berî ku hûn nexweş kevin elhamdulillah îro kesê ku sağlıqlî bê Zengînê dinyayê ew e. Kesê ku saliqlî bê zengînê dinyayê ew e. Îro hera bêje yekî nexweş yekî ku Xwedê wa bi silametî ke çi kesê di xistexana de çi kesê nexweş Xwedê şîfayê ji hemû kar re bişînê Xwedê hûn hemû silametî bin hera bêjine wan kesa çiqa çiqa dixwazin ku yanî gonakê baş vana bere dinya ne ewa vana. Yani ê wilo jiyane ê nexweşiyê wa giran hene ê nexweşiyê ji xwe Hezretî Muhammed jî gotiye berî ku nexweş bikevin Qedrê wê salxa xwe zanibin. Û yeke dî jî heye dê berî gon feqîr bin qedrê zengîniya xwe zanibin, qedrê zengîniya xwe. Vêca nihayê melayê ke ku Xwedê sibê di mam got deqena yayîn vala nemênê. Îro mesela hinek jî hene te dît ku milyoner in yanî bitir bûna û dinya xwarina û wilo kirina wilo kirina ew însan rokê deyît ku ketin û tiştekî wînakê nema. Yanî di vir de gerek em qedrê Her yekî li gorî qewetayî malî perê wî çiqa zengî bê li gorî wênakê bera qedr û qîmetê wê tiştî zanibê. Sibe disba winakê ji destê înakê herê ê bi wê jî poşman bê. Vêca ev tişt bi rastî rast in. Yanî a Metîn a rast kerem ke bira. Mala mala malayê were mala Abdullah niha were birak ببورن ez ne malam ez ne seydama lê ez vê dê aliq îmam çünkü kes kesem em got ayîn vala nemênê Belêne giştexilim ez seday baş baş İsrail ez nikarim we bigirim naxwazî we girme kamerayê. Ezîz erê bira ku şok bû Xwedê ka kerem ke dijî were Ezîz ê ku bixwazê were fikrê xwe bêjê rexnê xwe bikê Yani em insan Tamam tam Metin Aras bravo tu binivîsîna perîşan gerek spas. Metin bravo gun hat tu binivîsîna zê bêjimê de xem nake. Carna te tingî nivîsandin çûn tên nabîn. Bawer bike Baweriya ji Xwedê bê ev ev kesê ku zulmê dikin, ev kesê ku mesela li Sûrî ev ê weke zalmê Beşar û Sedam û yê dî û yê dî ev ê ku ev ê ku zaroka dikujin, pîreka dikujin, însana dikujin ji wî însanî pîstir ser wecihê dinyayê nîne. Yanî her zaroka ku dimrê hêjaya vê qaxa dinyayê. Her însanekî ku dimrê hêjaya vê qaxa dinyayê. Vêce mixabin ev Ev kesê her ku çavê wa sor bûna, perde ketiye ber çavê wa de, ew jî hesabê xwe dine Xwedê. Ew jî hesabê xwe dine Xwedê heta dora wa jî werê. Dinya ji keskî re nemaya. Heger heger rast e em ev kesê ku wesfê xwe didin, bere xwe ji mirinê xilas kin. Xwedê Teala dibê heke rast e wilo dibêjin herna ser qeleya jî nihayê werê Seydayê Fezda. Min karî ben ez te girim Seydayê Fezda çû herhalde li mêj bike ez bawer dikim. Xwedê ez nikarim kamerayê bigirim. Hewa hat hewa hat. Seyda ka were Seydayê Fezda dixwaze têke vê ayînê. Ha em çûm wala min destmêj girt. Seyda min hinekî min hinekî cihê de ji te slam weazin kirin. Ha ba weaz tişt nabê weaz baş in. Erê ne min stran negotim weaz kirin. Seyda Seydayê Fezda dorê de ka î bêne bi xêra xwe Seyda. Çima Xwedê qebûl kî. Mêvanî hat min got dîsa werim. Pêca ev kesê ku wesfê xwe din ber ji mirinê xilas bin heke rast e. Yani divê xwe itaat bi hana qel'ê mezin jî û ji mirinê xilas nabin. Kes ji mirinê xilas nabe vêca qedr û qîmetê hevdû zanibin însaniye bere însaniyetiya we hebe cîranê we bê nasê we bê heta ji we bedlê we ji hevdû nemênî bere kî jî bê. Seydayê fazla bibûra cihê we îro girt. Tehemül û musameha. Gotiye tehemül çi ye û musamehe çi ye? Ferqa wa hevalê Metîn gotiye ma hûn karin ji me re bêjin. Erê ji xwe Metîn Aras pirse kir. Seyda ez gelkî iştexilîm ez ê dakevim dorê dima wez ê lo guhdarî kim bibûrin. Hevalê din bisîn yek dê şima Feyzullah hatiye kê din bigira. Ya madan ke neheqî bisî de get tu neheqî neket hinekî Na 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 na. Yani bigire wan. Wan hevala belkî belkî çend gotinê wan hene belkî em çi ji wan hîn dibin. Yani wan wan mileta mileta dest xwe dike bigire. Şuna te sirayê de. Nas dikirim seyda. Lê hinek han ez wan nas nakim em newêrim wa bêrim. Ez vê xeber me bera wê bikin. Hê ku ez wilo li wana wile bim navê wa xerîb in. Ez wan newêrim bênim. Ne ne insana Yani hinek hena zaf kirin. Hayır ne var? Roberto. Roberto. Robert. Robert. Robert ne? Seyda bas Seyda bas دقیقه بسکن از نه اشترا پرسم بس دقیقه خبر دیگه Seyda bas دقیقه نه شو ما از اشترا پرسم Seyda Kerem kem. Gava gava Wexta wî tu ne bigire ji bigire ji jewekî yekê din bigire seyda yani gava wexta wî tu ez ê pise ez ê baş bikim ço dipirsin ki. Belê. Yekê tehemulkirin çi ye? Tehemulkirin û sebir bikin. Tehemulkirin berû gere sebir bikin. Tiştek tehemul bikin. Bikaribe hevdû godarî bikin. Li hev godarî bike. Nêrînê hevdû godarî bike. Pirsa godarî bike. Em bê mûr bikaribe em bibê nêrînên cihê cihê godarî bike tehemul bike. Welew zidê welew zidê nêrîna me re bê ji mo tehemul bike godarî bike. Musamaha jî mero însanê bi ew e mirov de ew e hev nenere. Li sûcê hev nene, li gunê hev nere, li xetayê hev nenere. Dibe ku yanî em vî şaşiya dikin, em xeletiyê dikin yên mirov hin musamahakar be. Yanî mirov hinekî em bibêjin çavê xwe ji tişta re bigire. Tu kesekî bê sûc û bê xeta tune ye. Mero yani her du jî ê mirovan in. Bi exlaqê xweş û qenc ê mirovatiyê ne. Tehemul û musamahe. Dengê min hat seyda tu ga. Belê belê belê. Ha seyda xweş got. Seyda vî camîrê bigire yekî din viya baş yekî din bigire. Na min yekî diya niye ne kes nîne ez wa bigirim seyda. Evanê Kekê me kekê me meştera go kekê Metin Metin Aras Ava- meştera go. Min ziyad Zaxo hava min ji Zaxo re şiyan Zaxo nayê. Evanê dinê el wa ewle nabim navê wa wilo nabine xerîb in. Ne. Roberto. Ha, Mela Abdullah. Te kerem ka. Tu çirkî tu çawanî? Haşim can Sami. Ey maşallah dengê te saetkî keyfa me tê tê ha. Çavan Musa kerem ka. Xwedê kere heviya min ê tu bavê tiya ser. Redaka seyda tê ji ba şeytanê hal were tê çi bêje yanî hûn nebe şeytan. Ê naxwe ne şeytan e naxwe çi ye? Ê Bi de were êdî ji ba re nebe şeytan. Ê vana şeytan in. Ne gere ewil min fêm kiribane got şeytan e. Navê wî ne tune bû. Min fehm nekir. Got însan bana wê nabekî weke însan li xwe kir. Deka Roberto çi? Roberto. Miştera Şeytan in. Ne miştera ewil got bavê te navê. Seyda min çi zanî min got qey îşê wî got ka îşê min heye. Erê yaw şeytan in. Hevalê şeytan in. Şeytanê insî ne. Şeytanê cin hene û şeytanê ins hene. Evane şeytanê însanî ne. Şeytanê şeytan. Erê were ji xwe mana ew dik xaya wan sada xebera bide. Gere tu wana ew neke. Navê ji xwe navê navekevî. Lanet Allah Teala li ser şeytan û hevalbendê şeytan wî. Şeytanê cinnî û insî. Maalesef. Û hedîseka Pêxember aleyhissalatu vesselam heye Seyda dibêje. Belê heval gotiye mamos insana dibêje şeytan. Belê şeytanê insan yani insanê ku goreva şeytan bike ew jî bûne şeytan. Şey minel cinneti wen nas. Şeytanê cin hene û şeytanê insan hene. Şeytanê cin jî insana xirab, şeytanê şeytanê ku bin insanê ku bin şeytan jî iblîs pir xirabtir. Belê. Hep xwezil bi iblîs nebûan. Hep xwezil bi iblîs nebûan şeytan. Xwe te ra dibêje Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje iqtenim xemsen qeble xemsin ew ew behs kir navê çi ye? Dilbirîn behs kir hedîseke Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem malê wî got divê beriya pênc tişt were hûn qîmeta pênc tişta bizanibin. Şebabeke qeble heremîke divê hîna tu îxtiyar nebî qîmeta qenciya xwe bi genciya xwe bizanibin. Hûn carek di dibi 20 salî, hûn carek dibi 30 salî, hûn carek dibi 40 salî, hûn carek dibi 18 salî, hûn tim nabin. Divê hûn qedr û qîmetê gênciya xwe bizanibin. Wesîhetîke qeble seqemîk. Beriya tu nexweş bikeve, divê ji tu qedr û qîmetê sîheta xwe tenduristiyê bizanibe. Lewra gava tu gênc î, xort e, li ser xwe yî, em bivêjin meselê dîn bi diyanetê bi xêr bi xweşî bi xebata dunê bi malê milkê dunê bi divê tu hîna gencî viya bike gava tu nexweş ket êdî ji destê te derfet û îmkan tere. We xinaêke qeble fiqrike beriya feqîrî were tu qedr û qîmetê dewlemendiyê bizanibe malê te heye milkê te heye boş berede cihê pûç û vala xerc neke û em bivêjin gava tu feqîr ket ew îmkana nakeve destê te. We feraxêke qeble şuxulîke beriya ku tu meşxul bibi qedr û qîmetê zemanê xwe yê vala bizanibe. Qedr û qîmetê zemanê xwe yê vala bizanibe û li zemanê xwe yê vala zemanê xwe yê vala boş beredeyê bi rêva nebe di em bivêjin tê li pê tiştê pûç û vala negere di zemanê xwe yê vala da jî tu karê qenc û baş bike. We heyatîke qeble mewtîke beriya ku tu mirin were Beriya mirin were tu qedr û qîmetê jiyana xwe bizanibe. Eva Pêxember aleyhisselatu vesselam hedîseka wî yê pênc gotinê zêrîn e ku dibêje van min gere Müslüman ve ha ji vana hebe. Metin destê xwe rake, Metin destê xwe rake kerema xwe re. Destê xwe rake behsa musamihê û ez te re bibêjim tehemulê bike. Seyda ayeta Kur'anê dibê wel kafirûne humuz zalîmûn. Dibê heçî kafirin zalim in. Yanî her kafir zalim e jî. Gelo yanî Zulma ku îllah li însanekî bike yan zalimtiya û çi şiklî yanî Seyda vê dirê vê ayetê karê şîrove bike. Yanî hinek kafir hene ku qet zirara wan negahê xelkê jî. Û lê belê Allah Teala dibê her kafir zalim a. Yanî çi zulmê dike gelo? İnne şirke le zulmun azim her wisa ji divê şirk zulmeka mezin. Sedem çi ye? Şirka mezin, kufra mezin, zulma mezin ew ku tu li hember Rebbê xwe dike. Yani tu li hember Rebbê xwe zulmê dike, tu nimetê Rebbê xwe inkar dike, tu dînê Rebbê xwe inkar dike, tu hebûna xwe em bê ji ji tiştê ku hebûna te çêkirî xwe nimetê te tu wan em bivêjin jê re şikir nake. Ji ber wî zulma mezin ew ku mirov nimetê Xwedê Teala, heqê Xwedê Teala, hiqûqê Xwedê Teala mirov ana. Heqê Xwedê ji Xwedê distêne. Heqê Xwedê ji Xwedê distêne mirov bê inkar dike em jî jê distêne yani jê Xwedê Teala dikare ji me re bistêne lê. Em bê viya çawa dike em bivê viya layiqê Xwedê nabîne û şikir nake ji Xwedê re her wekî qe Xwedê heyata wan da tune bi jiyanek wisa xwe re dibijêre lewra divê mijare divê kafir qismê kafira giştik zalim yani zulmê. Him li Xwedê dike, em bê li nefsa xwe dike, xwe mustaqê ezabê cehenemê dike û her wisa heq û hiqûqê Xwedê Teala înkar dike. Êdî ji vê zulmê mezintir zulmek tune ye. Yanî kesê ku kafir be, em bê xaliqê wî Xwedê ku em bê erd û esman çêkirî, pêxember şandî, dîn şandî, temamê nîmetê pê re kirî qet li ba wî muhîm nine. Jê re şikir nake. Ji însana re Xwedê Teala du tişta ji însana dixwaze. Yek ew ku tu tu îbadet bike, a duda ew ku tu jê re çawa bike? Divê tu jê re tu jê re çi bike? Divê tu ji Xwedê dua bixwaze. Gava em bibêjin te îbadet kir û dê tu ji Xwedê bixwazî. Ya gava ev her du tiştek cem kafira tune. Ne îbadet dike û ne jî ji Xwedê li ber Xwedê digere. Ne li ber Xwedê digere ku Xwedê Teala pê re çi qenciyê bike. Zefa xwe, deîfbûna xwe, feqîrbûna xwe, belengazbûna xwe, em bê mezineya Xwedê, ezemeta Xwedê Teala nayne ziman. Yani çima em dibê ihdîna iyyake ne'budu ve iyyake nesta'in? Ya Rebî em ji te re îbadet dikin, her wisa em ji te re îbadet dikin, her wisa em ji te yardim dixwazin, alîkarî dixwazin. Du heb wezîfeyê mumina heye. Kesê ne musluman, kesê muşrik van tiştana bi kar nayne û ji ber wî jî zulmeka mezin li nefsa xwe dikin. Her wisa ke zulmeka mezin derheqê em bi heqê Xwedê de dikin. Ji ber wî kesî qismê kesê kesê kafir zalim in. Hema qet kesî zulmê neke ava şikrê rehmetê Xwedê nake û her wisa nefsa xwe musteheqê ezabê cehenemê dike. Şun dedim. Ancak sıvı var idi. Kerem ku dest destê ku tu pêş do şi kerem ku destê xwe vekin. Saat alza. Evet. Tamam. Tamam. Nada Metin ço Metin bahsa tesamuhayê dikir. Metin ço? Araba neke. Gelê beşdara pirsê we nayê û her wisa sêdey setr ku ye. Seyda ne amade ye. Seyda ne amade ye. Sual bike sual. Kerem ke Seyda. Saat kerem ke pirsa xwe bike. Eger em pirs dan em ê pirsa te cewab bidin. أنا وين عايش؟ Çi karê te pê ketî Selîm? Yani ez ê çi bikim? Ez ê ku bijîm çi jî te pê ketî? Yani tu çawa bike em te wên ayş? Ez li ku dijîm karê tu çawa bike bi min? Yani ez bêjim li welatê te li wir dijîm. Ez bêjim ez li Almanya me, li Fransa me, li Swêdê me tu ê çawa bike? Salîm. Belê Seyda. Bilmêj dikir Seyda. Bilmêj dikir. Nasıl Xwedê xêr te qebûl bike. Belê Seyda. Naqwa vel kafirune humuz zalimun. Heçî kafir in zalim in. Her kafir zalim a. Ji ber ku mafê Allah Teala ji Allah Teala distênê. Ene aiş bi Swêd. Evê kîtaba Allah Teala heqa gowerê qebûlkirin wî heqî nadî de. Heqa gowerê bibê qanûn wî heqî nadî de. Înkarkirinê heq nake wê înkar dike. Ewî pêxemberî heqa ku qebûl bike qebûl nake. Eva van hiqûqa nayênê cih. Îbadet dibe ku ji Allah tenê re bike, ji Allah re nake. Jinek îlahê sixte û xudana sixte re dike, eva bû zal, bû zalim. Her kafir zalim e. Aha me bên. Saat qısa kaz karê me ez uskum. Menesin. Ya Batal Gazi kamera deka bişenim. Az işte şenim. Hava mişyan. Öyle kerak. Her kafir zalima. Kafir kîna kesê got dînê İslamê dîn qebûl neke. İmanê ha bi vê Qur'anê newêne, vê Qur'anê kitap qebûl neke. Muhammed Peyxember aleyhissalatu vesselam peyxember qebûl neke ew kafir e. O zalim e. Haçî kafirin zalim in. Ama bu kafir otomatikmen dibe zalim. Yani zulüm li insana nekir bêjî. Zulüm li insana nekir bêjî. Yani zulma biçûk nekir bêjî û zulma mezin hey dike. Battal Gazi va müştere şiyan kamera. Aynen telefona te de piskirek. Ama ne yapacağız? Saçma tu millet naglı millet gerek sıradayım. Ya steynim nayin. Ama se habina teynim nayin giredan diçin. Abaya Hamza. Hamza. Abani Hamza Kerem kan. Selam aleyküm Hülya. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem kan. Şma. Hamza. Alo. Kerem kan. Hala hiç şey de bitirsem. Bitirsem. Bejim. Bejim. Hamza. Malat Malata kuriye Malata. Malam el Halil aya. Şuma çi ya? Malam el Halil aya Hamza. Halila. Şuma çi ya? Hamza şuma çi? Arkadaş razıyım bak. Ki nave xudaniya viski. Kuro Aget Müslüman be çenavet ve viski içkiya go Allah Teala gotiye pis sınatı şeytana de çima tel fakiriye yani. İnsanı ki Müslüman çava basa. Vîskiyê îçkî mîçkî bikî. Selam aleykum Seyda. Aleyküm selam. Seyda Fesola. Silava Xwedê ser te jî bê. Aleyküm selam Rezak. Seyda me ya ev nîqaşa nav we de xilas nebû û ser vî vî dînê me vî ewê me hani vê nîqaşê bes qut bikin ya. Wallahî em Kîjan nîqaşê? Kîjan nîqaşê? Ya wê wî got êdî êdî pîs bike û kafir e û ev hal e û ev hal e ya. Heyra zehf ziman dirêjaya li ser dînê me dikin. Em weka wa ne marîfetî ne ku em ziman dirêjayiya bikin. Me ziman dirêjayî nekiriya ew dikin ê ma em gore ma xwe dikin. Em İslamê dibêjin. Reza Reza ew marîfet nin ew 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 bêedebî ye. Em nikarin mîna bêedeb ew ev bibêjin. Nebe em mîna mîna marîfet nin. Yani Ziman bêedebî be dirêjî ne marîfet ne be. ne ne Ma marîfet in. xeber pev kirin û ana dev jev jî qeran. Ew êma eleqeke me bi wî şerê wan nîna. Wan xeber me berê xwe jev re gotin û ana sekinî jî lev jî hatin. Êma em goreva xwe dikin vê Quranê çi gotiye em wê dibêjin. Allah Teala gotiya ev însanê he kafir e vê he bawermend e. Jê kafir e mecbûr ez bê kafir ma nexwe ez bê çi ez bê mana çî ez ji kafira re bê mana. Seydayê me rast e xebera te me tiştê rast dibêje lê bes ziman xîtab önemli ya ziman û xîtabê te got tu dibêjê em hebikî bê nake em mezûn dibin. Ew ji wî pê ve kelîme nînin. Ne Ya Allah Teala ew nav daniye ez çi navî deynim ji bo ku adiz bibin adiz nebin ev a. Ya wî ji min dipirsin. Însan di dinyayê de du sinif in. Mu'min hene kafir hene. Yê ku îmanê bi Allah Teala û pêxember û kîtaba wî bêne ew mu'min e. Yê ku newêne ew kafir e. Ya wî ji vî navî pê ve çi dî bêjim? Seydaya min pekî însanekî ku ehlul kîtab bêk bêje de bê kafir ez bi Ew hema jî nedirist. kafir e. Allah Teala na Allah Teala ji wî re jî gotiye kafir. Ehlul kîtab bê fillah jî bê yehûdî jî bê kafir e. Ya wana ez ê ez ez Şuayb te navê Şuayb pêxember bihîstiye. Belê. Ama ha niha ji vê deqê û şûnda ez ê bê Şuayb ne pêxember e. Pêxemberekî Allah Teala bi navê Şuayb nîne. Ez bawer nakim ku Şuayb pêxember e. Tamam, ava ez bûme kafir. Ez Quranê qebûl dikim ha, yanî ez bê baweriya me bi Quranê heye. Ez bê baweriya me Muhammed heye. Aleyhi salatu vesselam. Lê wala Şuayb ne pêxember e. Ava ez bûme kafir. Yek kelîma Quranê min î û Allah Teala di vê Quranê de dibê Şuayb jî pêxemberê min e. Bê na wala Şuayb ne pêxember e. Ava ez bûme kafir. Allah Teala dibê bahsa van filaha. Dibê we ma qetelûhu we ma salabuhu. Bahsa va Yehûdiyan. Dibê Îsa ne kuştine û ne daleqandine. Te fêm kir. Ez bêjim na wele Îsa hatiye kuştin û hatiye daleqandin. Çermexê. Çarmexê xistiye. Eva ez bûme kafir. Allah Teala dibê wî ne daleqandine wî ne kuştine dibê na wele kuştine. Eva ez bûme kafir. Seydayê Seydayê me rast e xebera te ye lê di nav civakê de Seydayê Mela Feyzullah jî belkî nizanim heq bidê min nedê min nav civakê de neştegalîka ew e bêfilah bêêzîdî Kuro. Ez te bêjim xeyrî muslum. E ya bila za min minetî civakê min bila civ ez bi zimanê civakê naştexlim. E ne mezene Ez bi zimanê Qur'anê diştexlim. Qur'anê wa gotiya kafir bila xwe bielmê ne zimanê Qur'anê. Seydayê Muxtar got te ev tişt gote wa ew jî wê wî tiştî û zêdetir bêjine E bila bêje serçava min ji wan re min got kafir. Min ji wan re min got kafir. Bila wî jî ji me re bê na wela tu kafir î. Ser çava bila wilo gotina me li me vegerê. Bê na bila bêjin. Bila bêjin tu kafir î ma bi gotina wan na me kafir. Lê belê bila xeberê pîs nekin ma min xeberê pîs wa kirine min dê û jinê wa gotine no. Ha Seyda hela bes hela bes hela bes bira keke re da qise kere dilê xwe rehat kir bêj ka tu çi dibî em ewil te gudarî bikin. Seyda me niha kê tiştê ku ez bêjim rast e hûn şerîatê dibêjin mala we ava hûn me rehnî dikin. Rast e. Lê bes bi zimanê xweş ez bêbera werê gotin. Bi zimanekî fesîh werê gotin, bi zimanekî civakî ber werê gotin. Gelek cara Seydayê Mala Evdal meyzênim dibê min yê te ku orospî û qehp ê ew ev nake ev ev tişt. Kereka ne Ne neyê ne dîse gotin. te safî nekir. Dîse te gotina min te tevlî hevdû kir te safî nekir. Ew mesela qehbe û rospî minî te ku qehbe û Okey na rospî. na na ez ê ênma ez ê Min ji ênma bo ser çi vî got? tiştî. Ez Yani ê min ênma got ser her yani pîreka ku minî te ka li xwe kê qehbik û Seydayê rospî me min zinakar heke e. min got min got ew karin Wilo bêjin negotiya. yê me a Mislimana em nikarin bêjin zimanê me ji ber ku kin e. Em bêjin Ha. tu wî zimanî tu tu fesîh tu tê ew me nexwe nexwe em jê me bêjin bi orospî. Kêrî mala malakî ev ştegalî Na gotin na nayê eynî ez ê heq bêjim. ew e bisekine. No no. Zina. Bezina munafiqa go munafiqa go çi got go go em weke ehmeqa îmanê nayênin. Allah Teala go ela innehum humus sufahaun. Go ê ehmeq û bêaqil û aqilsivik go ew in. Meze wa çi got Allah Teala eynî gotina wan li wa vekene. Munafiqa go em islahê dikin. Ve îza qîle lehum la tufsîdû fil arzî Wate go ji wan re dibêjin heyra fesadiyê nekin bê na wela em îslahê dikin. Allah Teala go na wela ê mufsid ew in lê nizanin. Mezina ew wextê ku ji pîreka misliman re pîrekeke bawermend xwe binuxmîne xwe çarşe bike wextê ku jê re bê a weke îşî dê ya êna xwe jî ez ê bê qehbik û rospiyê kerxane a rût û tazîn minî etekin ê Êne tu çiqa vênakê pîreka tu ku vê çarşiyê xwe rût û tazî bike ew jî bû weke wa ma nebû weke Seydayê wa. me tu vênakê tu derî Ew ji ev munafiqa gotin re tu heqî eynî dihêlî. di cih de ya. Ez dibê wî Li derî zora vekirî wa herê nehêlim. jî neçê jî ev a. Wekî ku ew ji pîreka bi çarşef re bêjin bê qehbik û bê DAIŞ bê IŞID ez jî ji pîrekê minî eteklî re ez ê bêjin naxwe weka û rospî û qehbika ye. Xilas. Ji Seydayê vê me pê ve nîne. Mezê tu derî ji munafiqa re vekirî dihêlê bêje î de ser te vîdeoya çêdikin Ê qise bila dikin çêkin ya nizam çi bikin. çawa dikin herhalde Seydayê Mela Feyzullah ketiye îstekê ji te tavê jî qebûl bike. Nava Seyda li vir e. Seyda neço. Yani Seyda mesela qehbik û rûspî eşa kelimê wa bawer kim ne layıqê devê Müslüman e. Seyda tu wan kelima nebê çêtir ez di wê bariyê de. Seyda ê Yani nebê jî çêtir Ha wan kelime. qiseta min ser ê me ye ana Seydayê pîreka me go îro wexta ku pîreka go orospîtiyê bike miho jê re çi bêje? Miho jê re nebe orospî. Seyda Ez bê Seyda bêne vî tiştî Seyda ne nebêje layıqê tu devê tê tu bê derfetê tu ji rûspî. munafiqa re dihêlê. Ji wan munafiqa re wê derfetê nede wana ke wî derî fikirî ji wan nehêle. Ew ew Ana çawa pîreka wê go derê zinayê bike navê wê çi ya? Pîreka go zinayê bike navê wê çi di nav millet de? Seyda bala xwe bide. Hela apo reza sebir ke. Bala xwe bide. Bala xwe bide. Dema meriva mesela gava te got falan kes heşa em bivê ew kelîma ku Seyda behs ke em wê behs ke em bê orospî. Orospî mana wê ew ku zinekar zine dike. Baş e? Ha, belê Seyda. Lê baş e lê gava zinekarê nekir bi çawa dibe? Em çawa zina zinakirin kirine? Seyda min Gava te got negotiye min negotiye zinakara. Ed wextê ku pîreka bi çarşef dikine DAIŞ Dibê her pîreka bi çarşef ya îro li gundê me li Xelîla pîrekek newêrê çarşefê li xwe dikê. Got çarşefê li xwe dikê dîrek min wê dikine dibê Sofîka, dibê DAIŞ'e, dibê IŞID'a. Li welatê me hemû wilo ye. Ev welatê me yê Kurda kî û ji berê ve jî Misliman. Êdî ez jî dibêjim kî wekî got bi çarşefê xelk dibê DAIŞ êna xwe pîrekê minî etek jî bûne û rospî. Seyda, wala xwe bide ez xwazim ya bibêjim. Na normal gava te got li cem me mesela dê falan kes rûspî ye. Rûspî. Li welatê rûspî falan kes rûspî ye. Rûspî porspî an jî rûspî. Porspî ji na tê gotinê û rûspî ji mêra tê gotinê. Falan kes bi rûspîtiya xwe ji huzûra Xwedê dare. Gava te got on rûspî a me Kurda de heşa cemaetê bi piranî wî jî ji jina re divê hinek cara ji mêra re jî tê gotinê. Hema piranî ser jina tê bikarin. Gava mesela rûspîtiyê be divê jina heşa dawa xwe pîs kiribe, zinekar e mirov jê re bêje. Ji bo ku mirov jinekê re bê dawa xwe pîs kirî, yanî em bê tu karê karê nelirê kirî, divê çar şahid hebe. Gava çar şahid tune ya cabê ew bavêje. Belê, rast e. Em bibêjin gava çar şahid tune bu şahid gere 80 dar li te kev, li min kev. Ji ber wê ez dibêm ne layiqê Musulmanekî, melekî bibê falan kes em bize filan jinê em bê filan grûb û rûspî. Mirov nikar bibe ez wî dibê yani ez ne dibê baweriyê da me ku gotinekî layiqê devê melayê her wisa usluba Qur'anê jî wernine yani usluba Qur'anê ne usluba ku em bibê şexsa bê şexsiyet bike heta insanek mesela dibê ku fahişe dike dibê fuhuş. Enwaê fuhûşê heye. Ama dîrek wê gava te got û rospî mana wê ew e ku wî karê xirab dike. Di nav cemaetê we tê fehmkirinê. Seydayê me yanî ev me ev hêvî dikir yanî ti tî car yek hevdû rexne jî bike baş e. Ser vê nake min got bi zimanekî bi zimanekî paqij bi zimanekî wê xwe aciz neke yê xwe jev aciz neke. Kavalê Şîrîn, Kavalê Şîrîn kerem ka. Erê erê. Seyda. Bejam. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Ma biz kadın ben kira pırsak işte bıgra tabci abi tam. Ham tije nabet ya kerem ka beje Şîrîn. Vallahi tabci abi. Hele. Ruhum tu nabet ya batil burî. Way qise dikin. Kê tu Vay. Bibê bê. Demek kedawa ne helal helale. İca me gomeş te bipirsi. Çe? Te got çe çe? Gom nam erdat şuğulu. Sibe hatta evar ica millet be kedawa helal be. Hûn îşê çi dikin nav erda? Îşê we çi ye? Hûn esrar wê rûyînê diçênin. Çapa firingiya dike ber tavê. Tamam xêr e çima çima guneh ne wala îşê we xêr e. Em dibên dibên zane. O çav Kuro biya xelkê awê gol ha awanê awê gol düğün saloniya xwediyê düğün saloniyê gowa pîrekê rot û tazî direqisênê û awê kemaçevan û tembûrvan got diçin wa kilam û strana dibêjin wa pîrekê rot û tazî mêrik jinê xwe dibê wa dire û direqisin ha ê perê wa heram e. E wana jî dibe na wana millet xwe lê nebe dibe xêr tewî. Wala ha wa haram. Ê wa haram ê wa helal in. Ha bisekinin hûn keçik û kurik hûn di nav erde kurik û keçik emele hûn di nav hev de ne. Erê. Ha ha wala îdam gunah. Ê ma ja xoca kajan çawa. Bisekina. Bisekina hûn bi hev dûra alo civatê û henek û genek û reqs û govend û û bi xeberdan û Heye nîn an her kesekî ji xwe re xeta xwe de eleqa xwe pev nayênê û zilam û pîrek. Xwer xeta xwe de xeta xwe şixul e. Êdî peyra peyra cihê mahinê dera ku hûn çin lê dimênin xaniyê we zilam û pîreka xaniyê we zilam û pîreka nav hev de yan veqetandiya. Çawa xoce? Emelê zilam û pîrek peyra xanî dera ku lê dimênin veqetandiya nav hevdû de ya. Na li malê veqetandî ya ma nav erd de tev hevdû li dişixulin. Û di nav hev de xwarin marina xwe dixwin. Ê malkê tev hev dixwe din kêleka hev dixwe yanî wecê hev dibîne pev jî dipeyve. Wala ew ya ew ya guneh êdî. Çawa? Yanî bi hevdû re neştexilin ha bi hevdû re xeber nedin. Yani o zaman em tu jî dipeyve guneh ne? Bro ne guneh. Ana pîrek te pirsa dike wexta sewala dike ew jî guneh o zaman xoce. Awino ne guneh. Ma valê ev em pev dişixulin ma îja mecbûrê kam çawa bike gere o zaman em kes neşixule em neşixule nabe. Em em xwediya erd dibe me ayrî mala me ayrî ayla me ayrî bişîn dibe na ya malê rûne ya hûnê tem millet herin. Te got Hoca. Ho ho. Te te nego. Hûn wan li vê direm civata virde wê de nakin, ew tên pirsa dînê xwe dikin, ez bi wan re xeber didim ne heram e. Tamam ez jî vî tiştî ji te re made tê em ji tên kê em dişixulin mecbûrî em pev dişixulin ne ji kêfî. Civata virde wê de nekin, civata fuzûlî mevdûre nekin. Zaydı buyur. Ta sen hadi Xuda rahatiye bide. Ol be se çava. Avê vê dê min taqîb kin wa heval me balê wê wê dirê ji hemû re bêjin min taqîb kin. Ez te hediya ke jî bavî taîb nake. Na na êwa êwa min de amele ne min dişixulin. Hûn hediya nabêjin Xwedê ji we razî bê. Perê me hê belaş va ev jetonana hê belaş. Wa ê de baş e. Ê de baş e. Ê mala ava baş. İja pirsiyak min de hebû. Ya bêjim. Em em sibê em sibê saet şeşa derin nav erd were çapeyê. Erê. İja çawiş ser serê me teyî ji wan bişixulin. Ê. Çawişê me nîv saetê wer nav erd û jê pê ver bin darê rakev heya êvarî. Ana keda wî însanî helal ya heram e? Ê ma çawîş ê baş e ku ne li ser serê we ya hûn ê ji xwe re rehet bin ma çima ser serê we disekinî? Ana tamam em rehet e ama keda wî helal ya heram e? Helal e çima heram e ma? Êma êma çawişî gere ser serê me bi derra dikeve heya êvarî. Ha dest zêde ser serê we bê were hesis kê. Mi got. Wala tu bela bi Ku de amele Ku de amele na. Xebera Ku de na. Dore devam kiş xwar. Ku de na. Wa te got helal e te bav me zêde kir wa çawişê me divê zêr rakeve. Tamam bila bila zêde alaqa xwe bone. Ya mezina ka bisekina baş e bisekina. Mezina. Ew hinek çawîş hene. Mezina ka zê tiştekî ji we re bêjim. Guhê xwe bidine min. Guhê xwe Kerem bidine min. Seyda. Mezina hûn mezina hûn zilam û pîrek di nav hev de ne. Guhê xwe bidine min. Erê. Kana qelebalık ka guhê xwe bidine min şîrîn. Ev emela. Heyra kurik û keçik mesela di nav eynî erdî de hûn dişixulin. Carê kurik bila xwe dûrî keçika bikin. Zêde nêzîkî keçika nebin. Yanî wa rehet bihêlin. Ya û di nav wî erdî de bila wilo dûrî wa bin. Heyra erda insana belkî îhtiyaca wî çêbû ku herê tuwaletê. Ê wextê ku hûn xwe ji wa qut nekin hûn xwe nêzîkî wa bikin hema her tim hûn nêzîkî wa bin. Belkî ew keçik dixwaze herê dûr deverekê pişta tiştekî îhtiyaca xwe biqedênê. Bila rehet bê. Evan çawîşa bila zêde ser serê wa pîreka wa keçika bila li pey wa negerin. Ya wa rehet bên wa pîreka. Wa pîreka rehet bên ê wextê ku çawîşê wa zilama ser serê wa qut nabe û daîm î ser serê wa ya. Ê rebenê belkî ew pîrek dixwaze îhtiyaciyeke wê çê wiharê tuwaletê. Ê eyb dike ji wî çawîşî ji wî zilamî. Hêdî xwe dûr bikin. Keçik jî û û zilam bila xwe ji dûr bikin. Fehmû? Ha dama min rehet bin. Zilam jî ji xwe rehet bin, pîrek jî ji xwe rehet bin. Erê. Hay dünya. Kamera İbrahim'i Ciziri. Selamu aleyk Seyda çawa tu baş inşallah. Baş inşallah. Aleyküm selam. Xuda te razı bê ka te baş duruma te çawa çêbî tu baş bî inşallah. Baş elhamdülillah. Baş baş. Ne oke bari ben baş. Xuda selametî bidî inşallah şefa xêrê bidî. Xuda te razı. Wala me bêriya te kir bî Seyda çend roj bî tu ne xuya ne dikir ne diyar bî yaw. Ben wala jî nexweş bûm nexweş. Xwedê selametî bidî inşallah. Em diketin tê de me tu nedîtî wala. Belê wala jî nexweş bûm. Erê erê. Baş bî Seyda wala îro sohbeta te xweş bî ya. Îro baş derbas bî inşallah. Xweş bî îro ya. Elhamdülillah elhamdülillah baş. Xwedê selametî bidî inşallah. Gelek baş e vica hinek tên vê dê piskê saygısızîya dikin ew jî nehatan vir we nekiran gelek baş bî. Moralê me tên xira dikin çin yanî heqê wan nînin ne hesabê hewe derkevin ne hewceyên heqaratê bikin hege hena heqarat we kiribê bila hîn jî bikin. Tiştik negotiye derheqa hewe de ne hesabê hewe derkevin ne hewceyên peyvên nerê de bikin peyvên nesbehî. Hmm. De başa seyda wala çikê dibêjî min divî wele min dengê te bikira min dengê te destê te maç dikim ser serê min xulamê te me. Mene gelî dê baba bi zarokê xwe re bi kurdî xeber bidin. Ev ê kurd bi zarokê xwe re bi kurdî xeber bidin. Bi zarokê xwe re bi tirkî neştexilin. Ya ji xwe wê bielmine tirkî. Ya wê bielmin. Tu bê neelme jî wê elmê. Lê peyra bi kurdî fam naelmê ha. Heke te bi zarokatî dê û bav we peyre we bi kurdî xeber da we wî eliman wê elimê. Wala ku hûn wî neelmên ew çû kurdiya wî wê seqet bê. Kîjan şêxî nexweş e? Tu behsa kê dikî? Wê şêxî nexweş e. Kîjan şêx? Ya kesî bêdeng nekin, dengê wan zû bi zû qut nekin. Çi nabê ew beyraq meyraq anîn bila bênê ma çima we wan qut kir? Erê Yelîs xanimê ez ê TikTokê de ma. Yelîs xanima me dibêtî TikTokê de. Kesî e Ay hani kameşik. Ya. Erê erê dilbirîn ji bo va diyariyê te mala te va vayê got çi qasê got ji me re diyarî şandin. Anê mana wan ava. Oy dünyayı. Gavre şirin öyle diysen. Levz xwe ew çika çû. Şirin. Ha seyda. Go. Deqa gezê baş ter bibê suala xwe. Seyda merhaba. Seyda merhaba Seyda. Vay merhaba sen çaban olsun. Ez tawaf kese tawaf ke Seyda. Bêjim. Em Manisa Salihliye dixebitin û nav rezê tirî de. Erê. û pela jê dikinê davjê erdê em jî radihêlinê ew heram e helal e. Yo te got avêjina erdê wê bê xisar ê rajinê de ji xwe re bibine malê helal e. Ey ne dibe ne dibe heram e. Ya piştî go tavêjin mane jê dikin tavêjin ne wilo ji xwe re bibin. Ne wilo me nav rezê wan nehêle. Ha ma ew ne di nava raz de dişixulin. Na em kêlekê dixebitin mesela. Ha Em dibê dibînin hûnê wekî ha dibê go hûn hene nav hûnê zirarê bidine razê ma. Ma me zirar çi ma tirî çê nebî em tirî bixwe. Ya go bê dilê xwe bê dilê xweyî bê. Ew yek tewalam dinê jî dayê başiya ye. Eyda. Em sibê heya berî em sibê heya berî nav tarla dixebitin. Dayê başî ji bin siyê rûştî û yüzeliga xwe radêlê helal e heram e. Helal e. Hı? Helal e helal e. Çilo ye? Helal e. Ey çawa helal e seyda ma û te û dayê başî ev e. Dikane dikane dikane. Seyda. Kate sewala min negot. Kuro ana. Ya ma wezîfa wî çawîşî çi ya? Wezîfa wî çi ya? Seyda dayî ba dayî başî dayî başî. Ew çi ya? Ew jî ne çawîş e ser serê wan. Ew ne çapê bis yaxa malê veketî ye. Oşmer o yüzeliga xwe radêlê. Ma ewil we nizanîbû ma we nizanî ku ewil. Me zanîbû mecbûr em. Tamam. No no. Helal e heram e baya. Deka bas. Ha tişta ji wan ne lazim. Haydi Mehmet inşallah. Ya Batal Gazi, Qemera em dişênin çê nabê tu nayê. Hevalo delalo ev însanê ku TikTokê de fitnê dikin û xebera dibêjin namûsa însan a belav şave kin. Ew ê bi xwe bi xwe herin hevdû ew ê bi xwe bi xwe hevdû xelas kin. Hûn ê bê çawa ez her roj bêjim ku însanek fitnê bixê nav însana û tadeyê li însana bike û xeberê pîs bêje û ehlaqê xwe xera bike bela însan vêna qend zanibin ku ew Fitne wê bê bikeve nav wana wê îşî wan xelas bî. Wela got tu cem ya ji hûn zan bira. Belê, xeberê pîs. Dibê go new nekir. Lê wextê go em ji kafirî rê dibê kafir ev ne xebera pîs a. Yanî kafir em wê bê kafir yanî ev ne fitne ye. Tamam. İnsanê kafir mi wê Selamu aleyküm Seyda. Dicla Bota aleyküm selam. Navbera Hezexê û Xelîla 25 kîlometre. Kerem kam. Çaway Seydayê me. Aleyküm selam. Baş ne selam. Tam gojemezê me ka çaway Seydayê me. Baş ne selam. Baş. Çawa Seydayê me? Min got baş im baş im yani Sami. Ede baş e Xwedê bike Seydayê me. Nawelam gojemezê me ka Seydayê me çi dike? Ben ser çavê min e. Bela Seydayê me dayê dî oxur bêşter. Ben jî ser çavan. Ama ya tu çima naşênê? Batal gazî ka bişêne kamerayê. Ji min re bişêne. Ama mişyan. Ana cana tê me hezexê. Ya Allah. Kerem Hasan. Hasan. Deng jê nedat. Ah. Selamu aleykum Seydayê min. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawanê te başî? Baş insan baş. Xwedê ji te razî be. Wala me beriya te kiribî ev çend rojî me te nedîtî me seh kete nexweşî. Me got em ê jî Rebbil Alemîn şifa te inşallah. Xweda te giran neke. Seheta te çawan e Seyda vê got ew çêtir e inşallah. Baş elhamdülillah. Baş. De Rebbil Alemîn heyrê te xweş ke inşallah. Dale selametiyê bi te inşallah. Xwedê bes min xwest hema silavekî te pirsiyar te holê te bikim. Ere wala. De bila seyda te zêde nagim belku sirê de hene hebin û selamu aleykum Xwedê keyfxweşiyê bide Aleyküm inşallah. selam. Aleyküm selam. ve rahmetullahi. Serçavê. Belê kerem. Hmm. Hmm. Gelo nahiya tiştê wiliya ji bo çi em ê bikin? Wilo dêna wê dirê weke ku tê zaroka girê nadin. Weke ku zaroka girê didin. Aha bi wî şiklî lo. Aha bi wî şiklî. Na nayê ya tiştê wilo nîne. Mezin dêna ber çavê wî, ber guhê wî, bin çengê wî, nav çaqê wî. Wilo weke ku zaroka girê didin lo. Na na estağfurullah ya. Ha bixwe xwana Êzîdiya tê xwarin. Xwana wa bixwin lê goştê ku ew bigurênin nexwin. Heke ku herin Misliman bigurênin wî heywanî bixwin. Erê. Penaper. Telefona min sincirî gelê ye hevala. Ez ê bigirim. Telefona min sincirî. Nayê temaşevana telefon sincirî ez ê weşanê bigirim. Nikarim bigirim jî ez bazê girim nayê girtin. Weşan û telefon sincirî. İnşallah çi. Alışmışım bandırmaya gidip gelip bandırma diyorum. Ho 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 dünya senin.